Hezkirina te ya ku ji bo me aqlê min nagre, fikrem fêm nake. Hezkirina te ya ku ji bo me em li yaqnîne navê te hildim, te xwe kir qurban dîsa ji bo me em li yaqnîne navê te hildim, te xwe kir qurban dîsa ji bo me. Tevin dame, te kerem dame, ji bo em nemrin, te jiyan dame. Tevin dame, te kerem dame, ji bo em nemrin, te jiyan dame. Te rûmet dame, te bihiş dame, dixwazim bibêjim ez te hez dikim. Te rûmet dame, te bihiş dame, dixwazim bibêjim ez te hez dikim. Edlayî we re xweş birê min, şikir navê Xwedayê me Îsayê Nûranî re, navê Xwedan bimbarek pîroz be. Seba roja îroyîn, wekî dîsa ev mecal daye me em dîsa karin xebera Xwedê bibên, pesnê navê Xwedan bidin. Navê Xwedanê me pîroz be xweş birê min. Ez îro dixwazim çend ca bixwînim bona baweriya qewat, baweriya şidiyayî. Ez ê çend ca bixwînim wekî em baweriyê de şidiyayî bin, heta xilasiyê amin bimînin û em ê pê wê yekê rehê xwe xilas kin. Îsayê Nûranî kitêba Lûka de, Lûka serê 19 rêza 21 wira xeberekî dibêje. Lûka hûn ê bibexşînin 21 19 bi sebra xwe hûn ê rehê xwe xilas kin, bi sebrê, bi qewatiyê wekî em heta xilasiyê amin bimînin, em ê rehê xwe xilas kin xweş birê min. Navê Xwedan bimbarek pîroz be. Û ez niha dixwazim bixwînim cîkî Pawlosê Şandî. 1 Korintî serê yekê vira xeberê dibêje û ça bînê dide ber cemaetê, dil dide ber cemaetê xweş birê min û rêza heşta yek heşt. Lê ez ê bixwînim çara da xweş birê min wekî hê me re fehmdarî ve vira xebera Xwedê çi dibêje. Ez her gav bona wê, bona we şikiriyê didime Xwedêyê xwe. Bona wê keremê, kerema wî ya ku bi saya Mesîh Îsa we re hatiye dayînê. Belê, hûn bi yektiya wî her tiştî de dewletî bûne, her xeberdanê û her zanebûnê de, hînkirinê de. Hînkirina derheqa Mesîh, Mesîh da nava we de hîmê xwe isa girtiye ku hûn kêmasiya tu pêşkêşî nakişînin. Gava hêviya xweyîbûna Xwedanê me Îsa Mesîh ne. Rêza heşta vira çi dibêje? Ew ê we heta xilaziyê hîmgirtî xwey ke ku hûn roja hatina Xwedanê me Îsa Mesîh bêlek hebin. Dîsa bixwînim. Ew ê we heta xilaziyê hîmgirtî xwey ke ku hûn roja hatina Xwedanê me ku hûn roja hatina Xwedanê me Îsa Îsa Mesîh bêlek hebin. Amine ew ê amine ew Xwedêyê ku gazî we kir wekî hûn tevî kurê wî Îsa Mesîh Xwedanê me bin. Navê Xwedanê me bimbarek pîroz ve xweş birê min. Amine ew Xwedanê gazî me kiriye. Ew Xwedêyê gazî me kiriye wê heta xilaziyê me xwey ke xweş birê min. Wê heta xilaziyê me xwey ke wekî em amin bimînin xweş bin. Me re lazim e sebir, me re lazim e wekî em qewat bin, me re lazim e wekî em heta xilaziyê amin bimînin. Ew Xwedêyê pîroz wê me heta xilaziyê xwey ke xweş birê min. Navê Xwedan pîroz be. Ez naga dîsa dixwazim kitêba Îbranî kitêba Îbranî bixwînim. Vira xeber heye bona baweriyê dibêje. Bona baweriyê wekî em baweriyê de amin bimînin xweş birê min. Serê şeşa Îbranî serê şeşa û em bifikirin ser vê xeberê wekî bona baweriyê dibêje û baweriyê Bawerî, guman û hezkirin vê van xebera daye. Bawerî, guman û hezkirinê te hev heva girê dide. Wekî îro gumana me ser Xwedê ve, îro hezkirina me heve, baweriya me yê qewat ve xweş birê min. Weznaga bixwînim. Kitêba Îbranî serê şeşa rêza rêza diha de ez ê bixwînim. Diha hetanî donzda. Xwedê ser neheqiyê nîne, wekî kirê we, wekî kirêt we û ew hezkirina ku we bona navê wî da kifşê bîr bike. Ya ku we cimeta Xwedê Xwedê re xizmetkarî kir û dikin jî. Lê em dixwazin wekî ji we her yek heta xilaziyê wê xîretê bide kifşê ku gumana we hîmgirtî bimîne. Em em naxwazin ku hûn xwe re nedîtî bin, lê çav bidine wan yê ku bi bawerî û sebrê sozê Xwedê Sozê Xwedê war dibin, navê Xwedan pîroz ve. Em vira divînin wekî bona baweriyê, gumanê û hezkirinê dibêje xweş birê min. Gava baweriyê de em şikyayî vin, baweriyê de em qewîn vin. Gumana me yê her gav ser Xwedê ve û hezkirinê de em ê bigihîjin xweş birê min, navê Xwedanê me pîroz ve. Şikir navê Xwedan re. Û em zanin dîna Xwedinê wekî gel e, bi xwişk û bira û min mane heta xilaziyê navê wan kitêba jiyînê de lêkiriye û em dîna Xwedinê wekî rojê îroyîn jî, rojê naga jî, rojê axiriyê de jî gele hene xwişk, gele hene bira wekî baweriyê de a min dimînin û kirê wan wê pey wan here xweş birê min. Seba wira navê Xwedan pîroz ve. Ez naga cîkî bixwînim eyantî Kitêba Eyantiyê serê çarda Kitêba Eyantiyê serê çarda rêza sêzda vira xeberekî dibêje bona kirê wan xwedênasa wan xwişk bira wekî heta xilaziyê amin dimînin baweriyê de şidyayî gumana wan ser Xwedê û hezkirina Xwedê dilê wan de xwişk birê min ewa çaxê emrê Xwedê pêk tînin Kirê wan pey wan diçe. Navê Xwedan pîroz ve, seva wira hûn baweriyê de şidyayî bimînin. Lez naga bixwînin vira çi dibêje, 14 eyantî 14 rêza 13. Hingê min ji ezmên dengek bihîst ku digot, Binivîse. Ji vir şûnda xwezilîne ew meriv yêd ku bona baweriya ser Xwedan wê bimirin. Ruho dibêje, Belê, ew ê ji xebata xwe rehet bin, çimkî kirêd wan tevî wan diçin. Navê Xwedan pîroz be xwişk birê min. Ça em zanin wekî xwişkake me ye delal duho roja şemiyê Wê tesmîlî Îsa kin, tesmîlî Xwedayê pîroz kin. La xwişk birê min, çaxê merivê ne Xwedênas emrê Xwedê pêk tîne, dibêjin ew meriv çû gihîşte miriyê hezar sale. Lê na, ya me em Xwedênas dibêjin wekî ew çû gihîşte Îsayê nûranî. Ew xwişka yan ew bira wekî emrê Xwedê pêk tîne, Xwedê nas e. Ew diçe digije Îsayê nûranî xwişk birê min navê Xwedan pîroz ve. Şikir navê Xwedan ra. Xwişk birê min, seva wira kirê wan, ew hezkirin, ew baweriya wan, baweriyê de şidiyayî, em çav dine wan, baweriya wan xwişk birê min û xwexa jî em dişidin navê Xwedan bimbarek pîroz ve xwişk birê min. Ez dîsa bixwînim ew cî hêja min xwend. Xwedê ser neheqiyê nîne wekî kirêt we û ew hezkirina ku we bona navê wî da kifşê bîr bike. Ya ku we cimeta Xwedê re xizmetkarî kir û dikin jî. Lê em dixwazin lê em dixwazin wekî ji we her yek heta xilaziyê wê xîretê bide kifşê ku gumana we hîmgirtî bimîne. Em naxwazin ku hûn xwe re nedîtî bin lê çav bidine wan yêd ku bi bawerî û sebrê bawerî û sebrê sozê Xwedê war dibin. Navê Xwedanê me bimbarek pîroz ve xweş birê min. Bona wê yekê baweriyê de wekî em şidiyayî şidiyayî dimînin gumana me timê wê ser Xwedê ve. Hezkirina me jî hindava cimheta Xwedê û em ê bê em ê xwey xîret bin, em ê xîretê da pêş de herin navê Xwedan pîroz ve xweş birê min. Seva wira me ra sebir lazim e. Wekî em heta xilaziyê amin vin, sebir kin divê sebrê da sebir kin hûn ê hûn ê bigihîjine ew sozê wekî Xwedan Xwedanê me daye xweş birê min. Ez dîsa bixwînim kitêba Îbranî. Kitêba Îbranî serê daha rêza 35 da hetanî xilazî ez ê bixwînim xebera Xwedê vira çi dibêje dîsa bona gumanê, bona hezkirinê û bona û dide kevşê wekî bawerî me re lazim e sebir lazim e wekî em baweriyê de bişidin xweş birê min. Rêza 35 da dehe 35 Îbranî dehe 35 awa ku gumana Awa wê gumana xwe inda nekin ya ku hêjayî heqê mezin e, navê Xwedan pîroz ve. We re sebir lazim e ku hûn emirêt Xwedê bînine sêrî û bigihîjine û bigihîjine sozê wî. Çawa nivîsar e, pey wextekî kin re ew ê ku wê wê bê Wê bê û derengî nabe. Lê yê ber min rast wê bi bawerî bijî. Şikir navê Xwedê re xweş birê min. Û vira çi dibêje? Wê bi bawerî bijî û her û heger ew Paş da vekşe, ez wî begem nakim. Û vira çi dibêje xweş birê min, lê em ne ji wan in. Ne ji wan in ku paş da vekşin û inda bin, lê em ew in ku bawar dikin wekî ruhê me yê xilas be. Navê Xwedanê me bimbarek pîroz be xweş birê min. Em ne ji wan in wekî paş da vekişin, em ji wan in wekî bawar dikin. Û hezkirina Xwedê dilê me de ye û gumana me ser Xwedê pîroz e Îsayê nûranî ye navê wî bimbarek pîroz ve. Pey wextekî kin re ew ê ku wê bê, wê bê û derengî nabe lê ew ê lê yê ber min rast wê bi bawerî bijîn navê Xwedan pîroz ve û isa jî Pavlosê şandî min sifte da xwend sifte da xwend yek Korintî serê yekê rêza 80 ew ê we heta xilaziyê hîmgirtî hîmgirtî xwey ke ku hûn roja hatina Xwedanê me Îsa Mesîh bêlek hebin. Amin e ew Xwedêyê ku gazî we kiriye wekî. Hûn tevî kurê wî Îsa Mesîh Xwedanê me bin. Navê Xwedanê me bimbarek pîroz ve xweş birê min. Seba we re em şikiriya xwe Xwedê bînin. Wekî Xwedê em ji vê dinyayê bijartin. Wekî ev rastiya xwe ber me vekir wekî em kirine zarê xwe. Pêş da Xwedê em hez kirin hila wekî em e gunehkar bûn xweş birê min. Û baweriyê va eyan em xebera xwe me va eyan kir, xaxa xwe me va eyan kir xweş birê min. Navê Xwedanê me bimbarek pîroz be. Seba wê yekê ez dixwazim bêjim wekî em baweriyê de bişidin. Em gumana xwe her tim bine ser Xwedê pîroz. Em Paş paş piş xwe nenêrin, lê em tenê pêşa xwe Îsayê Nûranî bivînin. Îsayê Nûranî binêrin û pey wî herin, baweriyê de bişidin xweş birê min. Kitêba Pêtros serê 50 ew cî gelek xwişk bira karin nexûnin ew ê xeberê îdî zanin xweş birê min. Lê ez ê bixûnim wekî Wekî em hê baweriyê de bişidin xweş birê min. Vira xebera Xwedê Pêtros yek Pêtros serê 50 rêza 80. Vira çi dibêje? Bona baweriyê divê hûn baweriyê de şidiyayî bimînin. Yê xirab heye mîrê cin wekî pey cemeta Xwedê ketiye. Wekî pey zarê Xwedê ketiye û dixwaze wekî zarê Xwedê şaş bin, bikevin, pişt xwe binêrin. Lê na, Lê xebera Xwedê me hîn dike wekî em baweriyê de sist nebin, em pêşa xwe Îsayê Nûranî bibînin her gav, çimkî ew Xwedan amin e, ew ê me heta xilaziyê amin xwey ke, lê me re lazim e wekî em em hevekî cehd kin, cehd kin baweriyê de bişidin û Xwedê re qulix kin, xweş bi hila re çi dibêje? Serxwe bin. Heşar bimînin. Mîrê cin neyarê we mîna şêr miremira wî ye. Miremira wî ye digere ka kê hûfî xwe ke. Ka kê hûfî xwe ke xweş birê min ew kê pey kê digere ew pey zarê Xwedê pey bawermendê Xwedê. Çimkî te baweriya xwe Xwedê aniye û tu Xwedê hez dikî tu şikiriyê didî Xwedê tu pesnê navê Xwedê didî. Lê ew tişta mîrê cin xweş nayê. Ew dixwaze wekî tu bikevî. Lê Xwedayê pîroz ew tevî te ye, ew te hez dike, ew emrada te nahêle. Xweş birê min, navê Xwedan bimbarek pîroz ve. Ez bixwînim vira çi dibêje. Baweriyê de hîm girtî miqabilî wî rabin. Çimkî hûn zanin ku xwişk birê we we jî temamiya dinyayê de xût wan cefa dikişînin. Lê Xwedê Lê Xwedê hemû kerema yê ku pê Mesîh hûn gazî rûmeta xwe ye heta hetayê kirine. Pey hinek cefa dîtin re wê xaxa we kamil ke, bişidîne, qewat ke, xwey binge ke. Qudret ji wî re heta hetayê. Amîn. Navê Xwedanê me bimbarek pîroz ve xweş birê min. Seva wira. Xwedan emrada me nahêle. Me re lazim e wekî em bariyê de şityayî bimînin. Em pişt xwe nenêrin. Em heta xilaziyê amin bimînin xweş birê min. Bê xîret nîvin. Em her gav pesnê navê Xwedan bidin. Şikiriyê bine Xwedan. Çiqa me va yalê me me de dikeve me dikeve em pesnê navê Xwedan û Xwedê re qulix kin. Şadetiyê bidin xweş birê min. Navê Xwedan pîroz ve. Hinek wext bi sebrê hûn ê ruhê xwe xilas kin xweş birê min. Ez naga dixwazim şehadetîkî bidim wekî rast. Rast Xwedayê pîroz emra da me nahêle. Xwedayê pîroz emra da zora xwe nahêle û navê navê te zane. Ew şehadetî ez dixwazim bidim min xwe xwe ev Sê sal pêş de, sê sal pêş de çaxê jina birê min û nefera min te hevdû hev digirin diçine mala kurapê min. Bona bona vê yekê dibêjim wekî Xwedê navê te zane, Xwedê pê navê te gazî te dike û her gav tevî te ye emrada te nayêle. Diçine mala kurapê min çend Weke şixla 300 metrî dûr e çend kûça wê da û du zarê min e çûçik yek sê salî yek çar salî ewna jî pêşa nefera direvin weke 70 metrî sapê gotina nefera pêşê direvin wekî zû bigihîjine mala kurapê min. Wê ser wê. Ser wê kûçê kûçikek sekî mezin heye wekî ew seg gelekî hor e û gelek cemet lê ditirsin. Xwişk birê min. Û çaxê ev zar direvin, pêş de direvin. Nişkê va nefer dibînin wekî zar re kire qire qarînî, kirine qîjînî tirsa. Çaxê nefer gilî dike divê min dît çaxê kirine qîjînî min çaxê zar re dîtin. Divê ça dinya pelekî re bisekine. Divê min dît ça dinya bisekine xwişk birê min. Divê û min dîna xwe dayê da. Ew seyê mezin wekî gele merî lê ditirsin ku ij cê xwe derketiye, ij hêlûna xwe derketiye û bi lez ber bazar re tê. Û medîna xwe dayê nefer gilî dikin. Divê medîna xwe dayê avtok, avtok hete pêşa wan û du merî peye bûn dadane dara û ew se wê dakirin wekî destê xwe ne wekî zara ziyanê nene wan zarê çûçik. Xwişk birê min, lê divê çaxê em gihîştine êdî mala kurabê min, divê çaxê gihîştine wira divê ew zara çar salî, zara zara min çar salî go gilî kir go diya xwe re gilî dike divê mama min min cin dît û melekê Xwedê dît. Û gilî divê çi corekî te dila min re gilî ke, divê me dîna xwe dayê cin revî kete qalbê kûçikê, wekî bê me bixwe, wekî bê ziyanê bide me, me bikuje. Û min dîna xwe dayê da divê û dît divê me dît wekî melekê Xwedê. Ew ê zarê îdî merî wira nedît, ew ê zarê melekê Xwedê dît. Got min dît melekê Xwedê pêşa sekinî pêşa pêşa kûçikê girt û gotê da Gotê ku destê xwe nede zara Xaçîk, xwişk pirê min. Navê min Êzdîkî Xidir e lê pê pasportê Xaçîk e, Xaçîk e lê kirî xwişk pirê min. Û wisa gelekî wisa ew ê zarê dît wekî dît got melekê Xwedê, got min dît melekê Xwedê pê kincê spî pêşê sekinî bû xwişk pirê min. Navê Xwedan pîroz ve. Bona wê yekê ez îro payê xwe nadim wekî ez îro bese xeberê ez ma ser gişka re min na. Na xwişk birêm wekî ez gişka qewatir im baweriyê de. Em her kes xwişk û bira em Xwedayê pîroz navê me zane. Navê me kitêba jiyînê de lêkiriye bi nav gazî me her kesî kiriye xwişk birê min. Bona wê yekê em şikiriyê bine navê Xwedayê pîroz. Xwedanê me yî şîrin a min e. Ew wî wekî gazî me kiriye. Xebera Xwedê divê divê tu bawar bike tê xilas vî û neferê mala te jî pê re. Navê Xwedanê me bimbarek pîroz ve. Û ez ê naga cîkî jî bixwînim û em dua bikin pesnê navê Xwedan bidin. Şikiriyê bine Xwedan. Kitêba Aqûb Kitêba Aqûb Serê yekê rêza donzdeh xwişk birê min. Xwezi li wan merva ku cêribandina da teyax dikin, çimkî gava bi cêribandinê rûspî derê, ew ê kofiya jîyînê bistîne, kîjanî ku Xwedê wan ra soz daye, yêd ku wî hez dikin. Yê ku wî hez dikin xwişk birê min. Seva wira me re lazim e wekî em Xwedanê xwe yî pîroz hez bikin, baweriyê de a min bimînin, cêribandina de heta xilaziyê teyax kin, bi sebrê hûn ê rayê xwe xilas kin. Bona wê yekê xwişk birê min, navê Xwedayê me pîroz ve. Em diha bikin, em dilê xwe ber Xwedayê pîroz vekin, şikiriya xwe bine Xwedê pîroz bona vê mecalê, bona roja îroyîn wekî Mecalê dide me em dîsa xebera Xwedê dibên, şikiriyê dine navê Xwedayê pîroz. Navê Xwedan pîroz ve. Em diha bikin şikir navê Xwedanê me yî şîrin ra. Şikir te ra Xwedayê pîroz. Navê te bimbarek pîroz ve xwey Xwedayê me yî şîrin Îsayê Nûranî. Em şikiriyê dine navê te Xwedan Xwedê me yî şîrin. Wekî te em bijartin ji vê dinyayê qetandin te em kirine zarê xwe Xwedê me yî şîrin. Em razî ne Xwedan Xwedayê me yî şîrin Bavê me yî ezmana Xwedayê şîrin em razî ne wekî te rastiya xwe ber me vekir ber zarê xwe vekiriye Xwedan Xwedayê me yî şîrin em razî ne Bavê me yî ezmana wekî tu me xwey dikî tu me baweriyê de dişidînî wekî tu bînê didî ber dilê me Xwedayê me yî şîrin Îsayê Nûranî em razî ne seva rem kerema te Xwedê pîroz. Em razî ne Xwedayê me yî şîrin, Bavê me yî ezmana, navê te bimbarek pîroz be Xwedayê şîrin. Tu qewatiyê bide xûşk û birê me tomerî Xwedan, wekî baweriyê de şidyayî bin Xwedan, wekî her gav pesnê navê te bidin Xwedan, wekî tengasiya de te yax kin Xwedan, Xwedayê me yî şîrin, Bavê me yî ezmana. Û tê kofiya zêrîn wekî te soz daye cimheta xwe re Xwedan tê bidî wan ew ê wekî heta xilaziyê amin dimînin Xwedayê me yî şîrin, Bavê me yî ezmana, navê te bimbarek pîroz ve xweyî Xwedayê me yî şîrin, şikir navê te re Bavê me, Xweyê me, Xwedê me, bira dahê te ser wan xûşk bira ve. Ew ê xizmetkariya te dikin her gav Xwedan. Dayê te bira ser wan xûşk birave ew ê wekî her gav pesnê navê te didin te ra qulix dikin. Xwedayê me yî şîrin Îsayê Nûranî navê te bimbarek pîroz ve Xwedayê me şikir navê te ra Bavê me yî ezmana. Tu hewara xûşk û birê me tomerî werê ew ê nava cêribandina de ne, ew ê nava tenga siya de ne Xwedan tu hewara wan werê qewatiyê bide, tu qewatiyê bide wan wekî baweriyê de şidyayî bin, Gumana wan her gav ser te ve Xwedayê me yî şîrin, wekî hezkirinê de pêş de herin Xwedayê me yî şîrin, navê te bimbarek pîroz ve mala te ava ve xwey Xwedayê şîrin, şikir navê te re efrandarê erd û esmana, navê te bimbarek pîroz ve, navê Bav û Kur Ruhê Pîroz. Alêlûya. Amîn. Edlayê we gişka re xwişk û birê şîrin, şikir navê Xwedê re, şikir navê Xudanê me re, seba rem û kerema Xudan. Wekî Xudanê me mecalê dide me her kesî xwişk birê şîrin, wekî em dikarin pê rem û kerema Xudan xebera Xwedê dikarin bibên xwişkan birê min ê şîrin. Şikir navê Xudanê re, gelê gudarvanê têja, ez razîbûnê dime Xudanê xwe, wekî Xudan mecalê dide hemû benda, hemû benda her çar qulbê dinyayê. Xudanê me rem û kerema xwe dike, mecalê dide her benda wekî her bende bikaribin xebera Xudan bibên, baweriya xwe wî bînin. Çimkî Xudan hemû tişt bê Xudan vê dinyayê de tiştek naqeme. Bê Xudan tiştek nabe. Şikir navê Xudan re, wekî çi ku îro Xudan dike, Xudan dibêje ez naxwazim mirina benda. Xudan asa dibêje ez naxwazim mirina benda. Gelê gudarvanê tija, xwişkê min birê min ê şîrin, bira Xudan yalê me her kesî bike, weke em dest bidine ber wade, dest bidine ber wade, çimkî wade destê me de nîne, wade Xudan dide me, şikir navê Xudan re. Wekî îro min û te me çavê xwe vekiriye ew pê rema Xudan e. Gelê gudarvanê têja, ew ji me her kesê ve girêdayî nîne, ew tenê Xudan rem û kerema xwe me dike, weke em îro dikarin hevdu bibînin, em îro dikarin şa bin tevî Xudanê xwe, şikir navê Xudan re. Xudan wade dide me her kesî, wekî em tobe kin ber Xudanê xwe, pêşa Xudanê xwe, pêşa Xudanê xwe rast bijîn, şikir navê Xudan re, şikir navê Xudan re. Ez dixwazim pê rem û kerema Xudan, xwişkê min birê min ê şîrin, em cîkî bixwînin û tevev ser bifikirin, tevev ser bifikirin, çi Xudan daniye ser dilê min. Ew xebera Xwedê, xebera Xwedê kitêba Îrêmiya, Îrêmiya serê 18 xebera yekê de xebera Xwedê hat dibêje. Xudanê me dibêje, Îrêmiya dibêje, rabe here mala cêrker, ew cêrker tê hesabê xwişkan birê min ê şîrin. Cêrker tê hesabê garşêşnîk, garşêşnîk, em dizanin garşêşnîk çi ye wekî pê heriyê dixefte. Pê heriyê dixefte, pê heriyê derdana çêdike. Xudan dibêje Îrêmiya dibêje rabe here mala garşêşnîk, mala garşêşnîk. Ez ê wê derê xebera xwe te re bêjim. Wê derê xebera xwe te re bêjim. Û li kiriye pey re, li kiriye xebera sisiya de, li kiriye Îrêmiya rabû çû mala garşêşnîk û dît ça garşêşnîk dixefte tevî heriyê dibêje pê heriyê derdanek çêkir û ew derdana destê wî de hilçiya. Careke mayîn hilda ew heriya û dest pê kir derdaneke dinê çêkir, çi ku dixwast çêkira. Şikir navê Xudan re seba xebera Xudanê me, xwişkan birê min ê şîrin. Çima Xudan got, Îrêmiya got rabe here mala garşêşnîk. Xwişkan birê min ê şîrin zanî çi wekî em divînin, em divînin ber çavê xwe wê yekê têkûs ça jê hebe çi zêvê her kesî dîtiye wekî garşêşnîk ça dixefte, xwişkan birê min ê şîrin. Em hîngê gelek tişt fehm dikin, hîngê gelek tişt fehm dikin. Loma Xudanê me gote Îrêmiya got rabe here mala garşêşnîk, ez ê wira, ez ê wê derê xebera xwe te re bêjim. Xwişkan birê min ê şîrin zanî ça derbekê nek tenê derbekê gelek car me gişka jî dike wekî garşêşnîk ça pê heriyê dixefte. Hela hê pêş de wekî heriyê hildide wekî pê bixefte xwişka min ê birê şîrin. Garşêşnîk tevî wî heriyê dixefte rind distirê, rind distirê xwişka min birê şîrin. Em zanin wekî pê xebera Xwedê, pê xebera Xwedê garşêşnîk xaxa Xudanê me ye. Garşêşnîk xaxa Xudanê me ye xwişka min ê birê şîrin. Herî jî, herî jî em her kes in, em her kes in. Ewa ciya lê kiriye, ewa ciya lê kiriye kitêba Îsaya serê şeşçara xebera 80 ha lê kiriye. Kitêba Îsaya serê şeşçara xebera 80. Dibêje Xudan, dibêje tu bavê me, tu bavê me yî. Em herîne destê te da. Lê tu te em tu me çê dikî, tu me çê dikî û em her kes jî şixulê destê te ne. Û em her kes jî şixulê destê te ne. Şikir navê Xudan re xwişk birê min ê şîrin. Em zanin wekî garşêşnîk Xudanê me xaxa ye. Xudanê me xaxa ye xwişkan birê min ê şîrin. Û Xudan lê kiriye çi zêvî dixwaze, çi zêvî dixwaze. Xudan tevî me şixulê xwe dike, çi zêvî dixwaze, ewa wî cureyê dixwaze me her kesî çêke. Çi ku divê, çi ku ew dixwaze bibîne xwişkan birê min şîrin. Çi ku ew dixwaze bibîne. Li ciyekê em zanin wekî pêş da lazim e tevî heriyê bixeftîn. Heriyê rind lazim e bistirî xwişkan birê min şîrin. Wekî cî vala tê de nemîne, ot tê de nemîne, herî gişt bibe yek. Herî gişt bibe yek xwişkan birê min şîrin. Ez çi dixwazim pê yekê bêjim, xebera Xwedê pê yekê me hîn dike wekî em temamiya dilê xwe va, temamiya dilê xwe va ça xebera Xwedê me hîn dike, zapa vede yekê li kiriye Xudanê xwe hez bike, pê temamiya dilê xwe, pê temamiya heş aqilê xwe, pê temamiya qewata xwe, pê hemû tiştê xwe Xudanê xwe hez bike. Xwişka min birê min şîrin, wekî cî vala nemîne, wekî cî vala dilê me de nemîne, wekî ewa yeka cem min û te heye, tenê hîngê Xudan rehet dikare şixulê xwe tevî me bike, xwişka min birê min şîrin. Wekî ewa yeka tine, ewa çetin e, xwişka min birê min şîrin, em nikarin, em nikarin destê Xudan da, em nikarin tab bikin. Çimkî em hin dixwazin wira, hin wira dixwazin, xwişka min birê min şîrin. Lê wexta em temamiya tevgirêdaya me tevî Xudan, tevî Xudan, pê temamiya dilê xwe em Xudan hez dikin, pê temamiya xwe dilê xwe em xwe didine destê Xudan, xwişka min birê şîrin. Gumana me, gumana me tenê destê Xudan, ser Xudan e, xwişka min birê min şîrin. Xudan hînî hîngê rehet dikare tevî me şixulê xwe bike, şikir navê Xudan re, xwişka min birê şîrin. Razîbûn navê Xudan re. Em wekî em wê serhatiye jî zanin wekî xebera Xwedê me hîn dike, ewa li kiriye kitêba Çitviorta Tsarstva û re xebera Xwedê li kiriye prarok İlyas ata kulfetek tê nêzik dibê de, kulfetek tê nêzik de dibêje tu zanî mêrê min, mêrê min Xwedê xof bû. Lê îro kê em deyndarê kê ne ew mervana hatine deynê xwe dixwazin. Mala me de ji tiştek tine, tenê derdanekî da hevekî rûn e. Xwişka min birê min şîrin û em dibînin xebera Xwedê, xebera Xwedê, prarokê Xwedê dibêje da dibêje here, here derdana bîne, dor berê xwe derdana bîne, ji cem cînara derdana bîne. Têkeve mala xwe, tevî zarê xwe, derî ser xwe dadin û wan derdana tijîke, tijîke. Kengî derdan li kiriye, disa jî kir, derdan tof kir, anî kete indirê mala xwe, derî ser xwe dadan, dest pê kirin derdan tijî kirin, xwişk birê şîrin, derdan tijî rûn kirin. Kengî derdana poçikê tijî bû, tijî bû û xebera Xwedê dibêje wekî rûn îda sekinî. Ez çi dixwazim pê yekê bêjim, xwişka xebera Xwedê pê yekê çi dixwaze me re bêje? Wekî em tijî bin Xudanê xwe ve. Cî vala nemîne, xwişka min birê min şîrin. Cî vala nemîne indirê dilê me de. Dilê me, temamê dilê me pê şabûna ruhê pîroz, pê qewata ruhê pîroz, pê qewata Xudanê me, wekî em timê tijî bin, xwişka min birê min şîrin. Şikir navê Xwedê re, şikir navê Xwedê re. Xebera Xwedê me re me hîn dike, dibêje pê ruhê pîroz tijî bin. Pê şabûna ruhê pîroz tijî bin. İspanyakê zdûxim sivêtîm, şikir navê Xwedê re, şikir navê Xwedê re, xwişka min birê min şîrin. Xebera Xwedê sa ji lêkiriye kitêba Aqûb, serê yekê xebera bêşeşa lêkiriye dibêje hergê yek xwe Xwedênas hesab dike, lê zimanê xwe nikare, Xwedênasiya wî pûç e, Xwedênasiya wî pûç e. Xwişkan birê min şîrin, bira tiştekî pûç me va tine, endarê me de tine be, xwişkan birê min şîrin. Wekî em timê pê ruhê pîroz tijî bin, pê qewata ruhê pîroz, pê şixulê ruhê pîroz, pê Xudanê xwe ve tevgirêdaye me timê tijî bin, xwişkan birê min şîrin. Tenê hîngê Xudan dikare şixulê xwe tevî me bike, xwişkan birê min şîrin. Şikir navê Xwedê re, şikir navê Xwedê re. Ez şikirdarim Xudanê xwe re, gelê gudarvanê têja. Xudanê me îro mecalê dide me her kesî, wekî em baweriya xwe wî bînin, wekî Xudanê xwe bikaribe şixulê xwe tevî me her kesî bike. Razîbûn navê Xwedê, razîbûn navê Xwedê re, xwişkan birê min şîrin. Em zanin pevê yekê re, pevê yekê re xebera Xwedê, xebera Xwedê dibêje de wira lêkiriye wekî garşişnik, dibêje min dît wekî garşişnik dixefte tevî heriyê, tevî heriyê dixefte. Û dibêje wekî pê wê heriyê derdanek çêkir, ew derdana hilşiya. Çima xwişkan birê min şîrin? Çima derdan destê garşişnik de hilşiyê? Çima Xwedê neheqe xwişkan birê min? Ça îro zanî ça em dibînin wekî serê serî da ça Xudanê me bende çêkir, wekî Adam û Yêva gune kirin pêşa Xwedê. Em dibînin wekî benda. Benda timê Xwedê neheq derdixist. Xwişkan birê min şêrin Adam gote Xwedê got ewa ew kulfeta min neheq wekî te da min, wekî te da min. Bendem niha îro jî divînin xwişkan birê min şêrin hemû meriv, hem gelek meriv min devê gez, gel devê geleke meriva dibê wek gelek wekî Xwedê neheq derdixin, wekî halê wana îro isan e. Çima xwişkan birê min şêrin? Çimkî em divînin wekî dîna xwe didê da garşêşnî tev heriyê şixulê xwe dike, herî hildide dayîntine lap ortê da. Lap ortê da ku derê stanoka wî ya, ku derê kirûjala wî ya wekî dizvire û tevê heriyê şixulê xwe dike, herî gotî lap ortê da be. Gerekê herî entorê centrê da be. Entorê centrê da be, xwişka min birê şîrin. Wekî herî û lap ortê da nîbe, lap ortê da nîbe. Garşêşnîk nikare tevî wî herî bixefte. Çimkî ew heriyê wê isa walî walî here bê destê wî da, wê zû dereng wê hilşê. Pê wê yekê xeberê Xwedê çi me re dibêje, xwişkan birê min şîrin. Wekî îro orta dilê me da, orta emrê me da, orta jîna me da tenê Xwedan nîbe, xênî Xwedan tiştekî dinê jî heye. Zû dereng, zû dereng emrê min da ese wê ew hilşandin bê, xwişka min birê min şîrin. Wekî Xwedanê min Îsa Mesîh centra dilê min da ne, centra emrê min da ne, centra jîna min da ne. Xwedan dikare tevî te û tevî min şixulê xwe bike û rehet dikare tevî wê heriyê bixefte. Ez û tu ewa ew em her kes em herîne destê Xwedanê xwe da. Herî xwe xwe bayê wê tiştek nîne. Xwişka min birê min şîrin. Here ber dîrî heriyê hilde, herî xwe xwe bayê wê kêrî tiştekî nay. Ez serim kulme herî hildim, bêjme cînarê xwe ez bêjim ka sed mantî bide hanê vê herî bikire wê bêje çi min re ne ez wa herî tijî ez im hildim. Lakî pê wê herî hilditî derdanekî çêdikî tenê hingê bayê wê heye, xwişka min birê min şîrin. Tenê hingê bayê wê heye. Xebera Xwedê dibêje Karîn Fenom, nama Pavel Karîn Fenom xebera Xwedê Pavel dibêje, dibêje em her kes em herîne lê, lê xwişka min birê min şîrin. Wî tişta lape biha wekî Xwedan îro dide me her kesî dilê me de ne ewa hingê biha tê hesabê, xwişka min birê min şîrin. Hingê biha tê hesabê razîbûn Xwedê re. Razîbûn Xwedê re, ez razîbûnê dime Xwedê, xwişka min birê min şîrin. Şikir navê Xwedê re. Şikir navê Xwedê re wekî Xwedê dikare îro tevî me her kesî bixefte. Wexta em xwe didine destê tenê destê Xwedê, tenê destê Xwedê, em Xwedê me, Xwedê me, xwişka min birê min şîrin. Xwedê me orta dilê me dane, temamê dilê me destê Xwedê dane. Temamê emrê me destê Xwedê dane. Temamê çûyîn hatina me destê Xwedan dane, xwişka min birê min şîrin. Nebe ku wekî isa nigekî me cem Xwedê ye, nigekî me vê dinê be, tiştek pêş de naçe. Zû dereng, zû dereng, ez ê hilşêm, zû dereng ew benda wê bikeve. Paşê benda dibêje zanî çi dibêje ez gelekî em bêjin qewata me tune, tiştek pêş de naçe, xwişkan birê min şîrin. Lê wexta em xwe temamiya emrê xwe, temamiya dilê xwe em didine destê Xwedanê xwe, gumana xwe tenê didine destê ser Xwedanê xwe, tenê hingê Xwedanê me dikare tevî me bixefte. Şikir navê Xwedan re, şikir navê Xwedan re, rehet hingê Xwedan dikare tevî wî heriyê bixefte. Ez razîbûn û dime Xwedanê xwe, îda hingê ew herî, îda hingê ew derdana hilnaşê, hilnaşê xwişkan birê min şîrin. Çimkî ez û tu me temamiya emrê xwe wa, me temamiya dilê xwe, me xwe pispêriya, me em xwe dispêrine Xwedan, xwe dispêrine Xwedan, Xwedanê me tevî me rehet dikare pê wê heriyê rehet dikare şixulê xwe bike, em hêdîtî pê qewata Xwedan em bilind dibin. Razîbûn navê Xwedan re, razîbûn navê Xwedan re, xwişkan birê min şîrin. Ez razîbûnê dime Xwedanê xwe. Xebera Xwedê, xebera Xwedê, Luqa serî ne, serî neha, Lukî serî neha, xebera Xwedê hat dibêje. Serî neha xebera bîstiye 24. Xebera bîstî da. Û Îsa hemiya re got. Heger yek dixwaze li pey min bê, bira xwe înkar ke û her roj xaçê xwe hilde û li pey min bê. Çimkî kî ku dixwaze emrê xwe xilas ke, ew ê inda ke û kî ku emrê xwe bona min inda ke, ew ê xilas ke. Şikir navê Xudan re, xwişkan birê min ê şîrin. Xudan me hemû benda re dibêje, kî ku dixwaze pey min bê, bira xwe înkar ke, xaçê xwe hilde, her rû her rû pey min bê. Xwişka min birê min ê şîrin zanî ça em dibînin wekî xebera Xwedê, wekî Xudan şagirta re digot, digot kurê însên wê bê xaçkirinê, wê bê kuştinê, wê roja sisiya wê ji miriya rabe. Em dibînin wekî Piotr Pît Petrus gota Xudan got Xudan, bira gunê te te bê. Ku bira gunê te te bê. Em wekî pê heş aqilê xwe xwişkan birê min ê şîrin. Pê heş aqilê xwe wekî em dişmîş dibin, em zanin em şaş dibin. Xebera Xwedê dibêje xwe nede ser heş aqilê xwe. Kişkî temamiya emrê xwe bide destê Xudan. Esa jî îro xwişkan birê min ê şîrin, em dibînin xebera Xwedê. Xudan çi jê re got? Got dûrî min keve, dûrî min keve, cino, got dûrî min keve, cino, esa jî got. Xwişkan birê min ê şîrin, esa jî îro gelek meriv, gelek me re dibêjin, bendizarê Xwedê re dibêjin, tu vê tu ha dikî, bira gunê te te bê, tu çima esa dikî? Xwişkan birê min ê şîrin, ez zanim, ez tenê pê wekî xebera Xwedê em dixwînin, em zanin wekî pê qewata Xwedan wekî em hem, em xwe înkar dikin. Çi ku me xweş tê, çi ku me xweş tê, em wî yekî xwe înkar dikin, em seba Xwedan, tevî Xwedan hatine xaçkirinê, em temamiya emrê xwe, temamiya dilê xwe, çi xemê me hene, em gişkî didine destê Xwedan, xwişka min birê min ê şîrin. Tenê hînkê xwişka min birê min ê şîrin, rem û kerema Xwedan ser me tê kirinê, çimkî Xwedan xweş tê, wekî em Xwedanê xwe, xwe dispêrine Xwedanê xwe, em gumana xwe didine ser Xwedan, çi jî biqeme em zanin xebera Xwedê dibêje, Rîmlyanım serê heşta lê kiriye, xebera bîst heşta lê kiriye, çi ku emrê me de diqeme, çi ku emrê me de diqeme, ew seba me, ew seba me lazim e. Ez wî yekî bixwînim xwişkan birê min şîrin, ewa lê kiriye. Rîmlyanım serê heşta, Rîmlyanım serê heşta, xebera bîst heşta. Rîmlyanım serê heşta, xebera bîst heşta. Em zanin ku her tiştî de, tu ku her tiştî de, tiştî Xwedê dike ku wan re bibe qencî, yêt ku wî hez dikin û li gora û li gora qas qudreta wî gazikirî ne. Yê li ku wî hez dikin, xwişkan birê min wekî em Xwedanê xwe hez dikin. Me temamiya dilê xwe daye destê Xwedan, temamiya destê xwe me daye, temamiya emrê xwe me daye destê Xwedan, xwişkan birê min şîrin. Pey wê yekê re çi ku emrê me de diqewime, çi ku emrê me de diqewime, ew paş, ew dibe seba me qencî, ew paş dibe, ew tiştekî baş me re pêş datîne, xwişkan birê min şîrin. Zanî ça wekî em dibînin garşêşnik herî di dayîntine ortê de, tevî dixefte, tevî herî dixefte. Xwişka min birê min şîrin. Xwedanê me, Xwedanê me, destê xwe dide ser wî heriyê, tev dixefte tevî wî heriyê. Em gelek car dibêjin, em dibîn Xwedan min re gelek çetin e. Zanî ça bê êşandin, bê êşandin. Em nikarin bilind bin, xwişk birê şîrin. Ewa yeka me re lazim e. Tu îro, ez û tu, em îro çi qeziya re derbas dibin, çi tiştî re derbas dibin, tiştê xerab re derbas dibin, xwişka min birê min ê şîrin. Netirse, netirse xwişka min, netirse birê min ê şîrin. Gumana xwe ji Xwedê neqetîne, gumana xwe ji Xwedan neqetîne. Ewa yeka me re lazim e, ewa yeka me hemiya re lazim e. Çimkî wekî em temamiya dilê xwe ve em Xwedanê xwe hez dikin, xebera Xwedan da dijîn, ewa yeka wê paşê me re bibe qencî, em ê paşê fehm bikin. Razîbûn navê Xwedan re, razîbûn navê Xwedan re. Wekî ewa yeka dilê ewa xebera. Ewa xebera xebera wekî Rimilanam serê 80 xebera 28 dilê me de lêkiriye, dilê me de heye. Hingê em dikarin rehet wan yeka re derbas bin. Çimkî ez zanim riya min pêşa Xudanê min, riya min pêşa Xudanê min, Xudanê min xweş tê riya min. Xuşkan birê min şinin. Ez dîna xwe didime riya xwe. Ça kitêba Zebûr serê 50 xebera lape poçikê lêkiriye. Kê ku dîna xwe dide riya xwe ez ê xilaskirina xwe nîşanî wî kim. Xudan wisa dibêje. Wekî em her kes dîna xwe didine riya xwe, xuşkan birê min ê şîrin. Xudan îda tevî me şixulê xwe dike, Xudanê xilaskira xwe, xilaskirinê nîşanê me ke şikir navê Xudan re. Şikir navê Xudan re, ez şikirdarim Xudanê xwe re, xuşkan birê min ê şîrin. Ez razîbûn me Xudanê xwe, wekî Xudanê xwe, Xudanê me wekî îro şixulê xwe tevî me her kesî dike. Şixulê xwe tevî me her kesî dike. Xudan dixwaze derdaneke isa çêke, derdaneke isa çêke. Wekî ew derdana kêrî wî bî, xuşka min birê min ê şîrin. Em zanin wekî Xudan seba Pavel çi got? Xudan got, gote Ananya, got ev derdanaye wekî min jibartiye. Ev derdanaye wekî min jibartiye. Em zanin paşê tevî emrê Pavel em dibînin çi diqewimî çi nediqewimî. Xuşka min birê min ê şîrin. Emrê Pavel da çi dibû çi nedibû, çi serî dikirin çi serî nedikirin. Xuşka min birê min ê şîrin. Lê em zanin wekî ewa yeka Pavel poçikê em zanin çi got. Got baweriya xwe min xay kir, baweriya xwe min xay kir. Lê niha îda min re hazir dike, Xudanê min min re îro hazir dike. Şikir navê Xudan re, xuşka min birê min ê şîrin. Wekî em ser xebera xwe tê du dilî nebin, du dilî nebin. Temamê dilê xwe, temamiya emrê xwe bide destê Xudan, bide destê Xudan. Xudan dixwaze derdaneke teze, derdaneke teze pê min û pê te derdaneke teze çêke. Em destê wî de herîne, xuşkan birê min ê şîrin. Em zanin xebera Xwedê ewî cî ku de kî derê prorokê Xwedê Elyas wexta lê pirsîn got em zanin eva dibêjin eva şehera rind e, eva ciya rind e, lê ava vî şeherî da, ava vî şeherî da kêrî tiştekî nayê. Xuşkan birê min ê şîrin tê bîra we hingê xebera Xwedê çi lê kiriye. Xebera Xwedê hat dibêje. Dibêje bînin bidine min derdaneke teze. Derdaneke teze û heve xoy kirê da. Û heve xoy kirê da û avîte nava wê çemî. Û pey hingê re hetanê roja îro ava wî şeherî, ava wî bajarî temiz bende dikare vexe jî tişte jî benda nayê. Xuşk birê min ê şîrin. Esan e. Hetanê em destê Xudan da nebine derdaneke teze. Derdaneke teze û xebera Xwedê li kiriye bira şorayî we de hebe. Bira şorayî we de hebe. Wekî ew xoya ku şoraya xwe inda dike kêrî tiştekê nayê. Xuşkan birê min ê şîrin. Marka serê neha xebera lape poçikê. Marka serê neha xebera lape poçikê xebera Xwedê hat dibêje. Xebera Xwedê hat dibêje. Çimkî xebera çilneya pêncî, çilne pêncî, serê neya xebera çilne pêncî. Çimkî her merivekê bi êgir bê xewkirinê. Xwe tiştekî qenc e, xwe tiştekî qenc e. Lê heger xwe şoraya xwe indake, hûn ê çawa dîsa şoraya wê bîne cî. Bira tama xwe nava we de be û bi hev re edlayê de bijîn. Xuşkan birê min ê şîrin. Em zanin li kiriya xwe tiştekî qenc e, lê wekî tama xwe şoraya xwe inda dike kêrî tiştekî nayê. Wî derê jî em dibînin wekî Elyas prorokê Xwedê got, bidine min derdaneke teze, derdaneke teze û hilda heve xoy kire wî derdanê de û avîte nava wê çemî. Pey hingê re ew ava qenc bû, xuşkan birê min ê şîrin. Xudan dixwaze pê me her kesî, pê me her kesî der çi derdanê dixwaze çêke, çi derdanê dixwaze çêke. Gumana xwe li Xwedê neqetîne, xuşkan birê min ê şîrin. Gumana xwe bide ser Xwedê. Em zanin yê ku gumana xwe dide ser Xwedê şermî namîne. Şermî namîne. Tu cara şermî namîne, xuşkan birê min ê şîrin. Pey wî hey, pey wî yekî re wexta Xudan çêdike, xuşkan birê min ê şîrin derdanê, derdan gotî têke nava agir. Derdan gotin nava agir re bê derbaskirinê tenê pey hîngê re pey hîngê re pê wê derdanê pê wê derdanê tu dikarî ez û tu em dikarin pê wê derdanê oktagortsêl kin pê wê derdanê pê wê têkus çi jî hebe avê vexwîn nan xwarinê xwişkan birê min şîrin tenê pey agir re pey agir re em zanin pê xebera Xwedê xebera Xwedê karîn fenim serê sisiya lê kiriye. Wê rojê wê rojê kifş ke agirê agirê şuxlê me her kesî şuxlê me her kesî wê biceribîne. Xwişka min ê birî min ê şîrin. Agir em zanin ceribandin e. Agir em zanin ceribandin e. Xwişka min birê min ê şîrin. Gumana xwe ser Xwedê neqetîne. Wekî gumana me temamiya guman pê temamiya dilê me ve em destê Xwedan danin. Temamiya emrê me destê Xwedan dane xwişka min birê min ê şîrin. Ez zanim hîngê wekî Xwedan min dive. Xwedan şuxlê xwe tevî min dike. Xwişka min birê min ê şîrin. Xwedan dijminê me nîne. Xwedan bavê me yê ezmana ye. Şikir navê Xwedan re. Şikir navê Xwedan re. Wekî em îro bav ser vê dinê em zarê xwe re tiştê xirab naxwazin. Bavê me yê ezmana tu cara tu cara tiştê xirab naxwaze. Hezkirina wî pir mezin e xwişka min birê min ê şîrin. Gumana xwe ser Xwedan nede birînê. Gumana xwe bide ser Xwedan. Tu îro çi re derbas dibî, çi qeziya re, çi ceribandina re derbas dibî, gumana xwe Xwedê neqetîne xwişka min birê min ê şîrin. Pey wê yekê re Xwedan me nava agir re derbas dike, destê wî me derbas dike xwişka min birê min ê şîrin. Îsaya, kitêba Îsaya serê 43 halê kiriye. Kitêba Îsaya serê 43 halê kiriye xwişka min birê min ê şîrin. Serê 43 xebera duda da. Serê 43 xebera duda da. Lê kiriye tê derbas bî, derbas bî. Nava avê re ez tevî te me. Nava çem re ez tevî te me. Çem nay ser te. Derbas bî nava agir re, agir te naşewtîne. Tiştek te nay ez tevî te me. Xwişkan birê min ê şîrin. Xwedanê me timê tevî me ye. Weke evî cî bixwîne. Îsaya serê 43 xebera duda. Tu cara Xwedan zarê xwe nale. Tu cara Xwedan zarê xwe nale xwişkan birê min ê şîrin. Em her kes, em her kes, em ber çavê Xwedan gelek gelek biha ne. Em pê xûna kurê wî ya, pê xûna pîroz, pê xûna Îsa Mesîh hatine kirinê şikir navê Xwedan re. Esa jî Îsaya xebera 46 xebera 46 xebera 46 serê çara halê kiriye. Hetanî mezintiya wa kal bijî, pîr bijî, ez hîta pê gilê xwe dibêjim. Kal bijî, pîr bijî, hetanî mezintiya wa, hetanî wekî porê wa spî be jî Xwedan dibêje ez dîsa ew im, ez nayme gaztinê, ez dîsa ew im. Min tu çêkirî, min tu çêkirî, Xwedan dibêje min tu çêkirî, ez ê jî te bivim, ez ê jî te xway kim. Şikir navê Xwedan re xwişkan birê min ê şîrin. Gumana xwe Xwedan nebirîne. Gumana xwe bide ser Xwedan. Bira temamiya gumana te, temamiya dilê te xwişkan birê min ê şîrin. Nek tevî em pê nek tenê pê zimanê xwe bêjin, pê temamiya dilê xwe Xwedan dilê me dinêre xwişkan birê min ê şîrin. Ez dikarim xwe bixapînim, ez dikarim te bixapînim, ez lê Xwedan nikarim bixapînim. Xwedan dilê me her kesî dibîne. Wekî temamiya dilê me xwişkan birê min ê şîrin. Rast e, car heye em dêşin, car heye em ditirsin jî xwişkan birê min ê şîrin. Lê gumana xwe Xwedê neqetîne. Gumana gumana te bira timê tevî Xwedan be, ser Xwedan be. Ev benda şermî namîne, ev benda şermî namîne. Ez şikirdarim Xwedanê xwe re. Şikir navê Xwedan re xwişkan birê min ê şîrin. Şikir navê Xwedan re. Kitêba Zebûr, Kitêba Zebûr serê serê 32 32 xebera 80 Xwedan hat dibêje. Ez ê te ez ê te aqil û serwext kim û riya ku tê de herî ber te vekim. Çavê min li ser te be, te şîret kim. Şikir navê Xwedan re. Çavê min li ser te be û ez ê te şîret kim. Xwişkan birê min ê şîrin. Pêwan yeka, pêwan yeka em zanin xebera Xwedê. Xebera Xwedê dîsa kitêba Zebûr serê 119 xebera heftê yekê Dawîd hat dibêje qencî bû wekî ez pêwan yeka re derbas bûm, qencî bû xwişkan birê min ê şîrin. Qencî bû wekî ez ceribandin re derbas bûm. Paşê em fehm dikin xwişkan birê min ê şîrin. Paşê em fehm dikin, bira Xwedê yalê me bike, wekî em gumana xwe Xudanê xwe neqetînin. Şikir navê Xudan re, xwişkan birê min ê şîrin. Şikir navê Xudan re. Ez razîbûnê didime Xudanê xwe. Razîbûnê didime Xudanê xwe. Issa ji kitêba Zebûr serê 70 sisiya xebera 21 de. Serê 70 sisiya xebera 21 de. Gava dilê min qilqilî û nav dilê min kirkirî, hingê ez bûm yekî bêfehm û nezan. Li ber te bûme mîna heywan. Lê ez timê tevî te me. Tu destê min ê rastê digirî. Tu pê şîretê xwe rê nîşanê min dikî û paşê jî bi rûmetê min qebûl dikî. Şikir navê Xudan re. Xwişka min birê min ê şîrin. Em zanin Asaf ev benda jî dibêje. Dibêje ez ditirsim, ez mînanê heywanekî bûm. Lê min fehm nedikir dibêje. Dibêje paşê min hingê ez dije lê ez timê tevî te me. Lê ez timê tevî te me. Şikir navê Xudan re. Xwişkan birê min ê şîrin. Wek em Xudanê xwe hez dikin. Wek em xebera Xudan danin. Xwişkan birê min ê şîrin. Temamiya emrê me, temamiya dilê me Xudan va girêdayî em tev girêdayî ne tevî Xudanê xwe. Çi jî ku emrê te da biqeme, emrê min da biqeme, netirse. Netirse, xwişkan birê min ê şîrin. Ewa yeka me re lazim e wekî paşê bibe qencî. Paşê bibe qencî. Esa jî Zebûr dîsa jî ji bixwînim xwişkan birê min ê şîrin. Zebûr serê 94a. Xebera 12. Serê 94a xebera 12. Xazî li wî bendeyî Xudan ku şîret dikî û qanûna xwe li wî hîn dikî. Wekî ji rojê oxirmê giran wan xilas kî. Xwişka min birê min ê şîrin. Lê kiriye xazî li wî bendeyî wekî Xudan min şîret dike, min şîret dike. Û qanûna xwe pê xebera xwe min hîn dike. Seva çi xwişkan birê min ê şîrin. Wekî rojê çetinayî tên, rojê giran tên, Xudan edlayî dike dilê te û dilê min. Şikir navê Xudan re xwişkan birê min ê şîrin. Ez şikirdarim Xudanê xwe re. Ez şikirdarim Xudanê xwe re. Wekî Xudan me îro hîn dike. Xudan me destê Xudan li kiriye destê wî, destê me girtiye û me dive. Şikir navê Xudan re xwişkan birê min ê şîrin. Zanî çawa wekî em dîna xwe didine, dîna xwe didine garşişnik ça garşişnik tevî heriyê dixefte. Bê av, bê av tiştek pêş da nayê xwişka min birê min ê şîrin. Timê av lazim e. Timê av lazim e wekî ew herî nerm be. Wekî pê wî heriyê garşişnik bikar be derdanekî çêke. Xwişka min birê min ê şîrin. Av em zanin xebera Xudan e. Xebera Xudan e xwişka min birê min ê şîrin. Wekî ez û tu em timê xebera Xudan danin. Em timê xwastina min û te xebera Xudan dane, qanûna Xudan dane, şîretê Xudan danin, xwişka min birê min ê şîrin. Hingî Xudanê me, Xudanê me rehet, gelek rehet, gelek rehet dikare tevî me şixulê xwe bike. Hingî gelek çetin nayê xanê, çimkî em nava avê danin. Ew herî gelek nerm dibe, gelek nerm dibe. Lê wekî av tune, ew av tune. Herî hişk dibe, dipijire, tiştek pêş de nayê. Tiştek pêş de nayê, derdanê nikarî pê wî heriyê çêkî. Lê wekî em nava avê danin, nava xebera Xudan danin, Xudan rehet dikare pê wî heriyê temiz çêke û em pê re jî ruhanî bilind dibin. Ruhanî bilind dibin. Şikir navê Xudan re, xwişkan birê min ê şîrin. Şikir navê Xudan re. Xebera Xwedê hat dibêje, xebera Xwedê hat dibêje, dibêje, Pavel dibêje, ez hemû tiştî dikarim tevî Xudanê xwe. Hemû tiştî dikarim. Hemû tiştî xwişkan birê min ê şîrin. Çi jî ku biqeme, çi jî ku biqeme. Wekî em tevî Xudan in, xebera Xudan danin, tevî hezkirina wî ne, tevî şîretê wî ne, xwişkan birê min ê şîrin. Ez û tu pê rem û kerema Xwedê em ê bikaribin wan yenka re derbas bin, şikir navê Xudan re. Xudanê me got û got û bê min tiştekî nikarin. Kengî em tevî wî ne, ewa ciya lê kiriye. Yuhanna serî 15 serî 15 ku kengê ûn tevî minan tevî minan xuşkan birê min şîrin em ew cê li kirî Yuhanna serî 15 ez wî cî bixwinim. Ez wî cî bixwinim xuşkan birê min şîrin. Serî 15 xebera 5. Serî 15 xebera 5. Ez im kola tiriyê hûn jî çiqilin. Ew ê ku min va dimîne û ez jî wî va dimînim ew ê gelekî ber bide. Çimkî bê min hûn nikarin tu tiştî bikin. Şikir navê Xudan re. Wexta em tevî Xudanê xwe ne xuşkan birê min şîrin. Em tevî Xudan in, tev girêdayê me tevî hev e. Xudan jî tevî me ye xuşkan birê min şîrin. Tenê hingî pê qewata xwe na, pê qewata Xudanê xwe xuşkan birê min şîrin. Tenê pê qewata Xudan em dikarin hemû tiştî, hemû tiştî. Zanî ça gelek car bende bende dibêjin çima asa gerekî sa be. Zarê Xwedê jî dibêjin çima gerekî sa be. Lakin vedikin vedikin Rîmlanım Rîmlanım serê 80 Rîmlanım serê 80 dixwinin xuşkan birê min şîrin. Se bibaxşînin serê neha. Rîmlanım serê neha em dixwinin. Xeberê Xwedê hat dibêje. Rîmlanım serê neha xebera bîstî da. Xebera Xudan hat dibêje dibêje lê tu kî yî evdo ku li ber gotina Xwedê radibî. Lê tu kî yî evdo ku li ber gotina Xwedê radibî. Gelo cêr dikare cêrker cêr dikare cêrker re bêje te çima ez aha çêkirime. Xuşka min birê min şîrin. Wekî wekî divînî wekî em divînin garşiştnik ça tevî herê dixefte tu cara tu cara ez û tu me kesekî nebîstiye wekî herî bikar be xeber de. Herî nikare xeber de xuşkan birê min şîrin. Em destê Xudan da em herîne. Em de em herîne. Em şikirdarin Xudanê xwe re wekî Xudan tevî me şixulê xwe dike. Bira Xudan yalê me her kesekî bike ça xebera Xwedê dibêje her tim timê razîbûnê bine Xudan, timê razîbûnê bine Xudan. Çi jî ku emrê me de diqeme xuşkan birê min şîrin. Timê razîbûnê bide Xudan. Xebera Xwedê sa dibêje ez ê hemû Dawid dibêje ez ê hemû wexta ez ê razîbûnê bime Xudanê xwe. Hemû wexta hemû çi jî ku biqeme xuşkan birê min şîrin. Wekî ewa yeka dilê me de heye. Ewa yeka dilê me de heye. Em zanin wekî Xudanê Xudanê me çi ku tîne emrê me ewa me re lazim e. Ewa me re lazim e. Li kirê xebera Xwedê çi ye bende? Çi ye kurê benda wekî tu her tim her tim tê cem benda û benda diceribînî. Benda diceribînî. Xuşkan birê min ê şîrin. Em zanin Xudan wan yeka re me derbas dike. Wê yekê re me derbas dike. Roj roj em destê Xudan da têne çêkirinê roj roj bilind dibin. Şikir navê Xudan re, şikir navê Xudan re. Xuşka min birê min bêle, bêle bira Xudan rehet şixulê xwe tevî te. Ez jî pê re tevî min wekî Xudan şixulê xwe bike. Çi ewa yeka me re lazim e wekî rojê çetinayî wekî bên hingî em ê fehm bikin hingî qewata Xudan wê cem te jî hebe cem min jî hebe. Şikir navê Xudan re, şikir navê Xudan re. Agir wê agir ceribandin wê lazim e, ceribandin asayî lazim e xuşkan birê min ê şîrin. Ceribandin asayî lazim e. Ez şikirdarim Xudanê xwe re. Werên em tev hev dua bikin. Em razîbûn bine Xudanê xwe xuşkan birê min ê şîrin. Ewa yeka me re lazim e. Bêle netirse xuşka min birê min. Netirse wekî tu îro derbas dibî wan ceribandina re. Netirse. Têke bîra xwe xebera Xwedê bixwîne wî cî rê mîlanim serê 80 xebera 28 bixwîne cî dinê kî derê min got pêrema Xwedê bixwîne wan ciya wan ciya dilê xwe da mînanî Meryemê dilê xwe da xayke. Wekî em dilê xwe da xay dikin xebera Xwedê û ser du dilî nebe Xudan got xwezil li wî bendeyî ku ser min du dilî nabe. Xuşkan birê min ê şîrin. Du dilî nebe ser Xudan. Yê ku gumana xwe daye ser Xudan ew tu cara şermî namîne. Şikir navê Xudan re. Şikir navê Xudan re. Bira navê pîroz be. Amîn. Were em dua bikin. Em dua bikin. Haleluya. Haleluya. Ez şikirdarim Xudanê min. Ez şikirdarim xwayê min ê şîrin, razîbûn navê te re. Razîbûn navê te re seva rem û kerema te, Aleluya. Şikir navê te re Xudanê min ê şîrin. Wekî pê rem û kerema te xwayê min, pê rem û kerema te em her kes îro ber, ber te, ber nigê te em çok didin, em dibêjin razîbûn navê te re. Îsa razîbûn navê te re. Bira navê te pîroz be xwayê min. Bê xwestina te tiştek emrê me de naqeme, şikir navê te re. Xudanê min ê şîrin, çi ku çi ku tê emrê me em zanin, tenê tu zanî Xudanê min, tenê tu zanî wekî ewa yeka me re lazim e. Lê em zanin pê xebera te wekî ewa yeka me re lazim e. Şikir navê te re Xudanê min ê şîrin. Tu qewatê bide me her kesî, qewatê bide cimata xwe, zarokê xwe Xudanê min ê şîrin. Bira rem û kerema te ser me her kesî be Xudanê min ê şîrin. Aleluya, ez razîbûnê dime te, Bavê me yê ezmana. Ez razîbûnê dime te seva rem û kerema te. Ez razîbûnê dime te seva vê mecalê. Ez razîbûnê dime te seva xwişk birê xwe. Aleluya, şikir navê te re, şikir navê te re. Em pê xûna te yê pîroz hatine kirînê, şikir navê te re. Em her kes ber çavê te gelek biha ne, Xudanê min ê şîrin. Şikir navê te re, tu tu cara zarokê xwe nadî destê dijmin. Aleluya, şikir navê te re. Rem û kerema xwe bira dawê dirust gê te ser her kesî be, Xudanê min ê şîrin. Kê îro du dilî dibe ser xebera te, Xudanê min. Tu qewatê bide wan, tu destê wan bişidine, çokê wan bişidine, Xudanê min ê şîrin. Qewatê bide zarokê xwe, wek em her kes bikaribin pê qewata te nava wan ceribandinan re derbas bin, Xudanê min. Tu şixulê xwe tevî me bi her kesî bike, Xudanê min. Şikir navê te re, ez razîbûnê dime te. Seva vê xebera te, tu dawê xwe asa jî vê civînê bike, Xudanê min ê şîrin. Dawê xwe birakê bike, Xudanê min ê şîrin. Bira xebera te ye pîroz, dilê me her kesî de tijî be, şikir navê te re. Bira navê te pîroz be, bav û kur, Ruhê pîroz. Amîn. İsa evadır ya. Edlayê xwişk birayê me yê delal. Şikir ji navê Xudan re bira navê Xudan pîroz be xwişk birayê me yê delal. Wekî Xwedê gelekî rehm e, hezkirina Xwedê hindavî benda de gelekî mezin e. Navê Xudan pîroz be xwişk birayê me yê delal. Ez îro dixwazim xwişk birano şehadetîkî bidim. Li pêşê wê şehadetiyê ez dixwazim bira bixwînim cikê. Meta serê 11 xebera 28 de dibêje Werne cem min hemûyê westiyay û bargiran û ez ê rehetiyê bidime we. Nîrê min hildine ser xwe û ji min hîn bin çimkî ez şikestî me û dilmilehîm im û hûn ê xwe re rehetiyê bibînin. Çimkî nîrê min rehet e û barê min sivik e. Şikir navê Xudan re gelê xwişk-birayê me yê delal. Wekî Xwedê meriva re mecalê dide wekî merî karibe bê berva Xudan. Çimkî em nava wî de dikarin xwe re rehetiyê bibînin. Edlayê nava wî de dikarin bibînin. Û ez bona wê yekê dixwazim şehadetekê bidim xwişk-birano wekî gelekî wade enda nekim. Navê Xudan pîroz be. Vir çend sal pêş de xwişk birano ez te birakî me ji Moskvê pê powêzê dihat me Volgogradê. Em çûbûne civînê Moskvê, civîna birakiyê bû. Gav em ketine powêzê kûpêya me de Medîna Xwedayê de wekî camêrekî baş ez navê wî nadim Êzdî ew ji wê kûpêyê dabû. Ez navê wî nadim bona wî yekê çimkî merivê wan e bêbar e ne diqe me hineka xweş bê hineka xweş ne lama ji kuştbiran ez naxwazim îro nava bidim ew ne karê wir e navê Xwedan pîroz be lê ez dixwazim sava navê Xwedan sava keremeta Xwedan sava kirê wî wekî Xwedê ça dikare emrê meriya biguhêze. Şehadetiyê bidim xwişkbiran û wekî şikirî navê Xudan re bê. Û îngê em gava ketine boyêzê xwişkbiran û navê Xudan pîroz be. Ewî cewmêrî ji me pirs kir ku hûn li ji ku tên? Me got em hatine vira Moskvê civîna Xwedênasiyê bûye em top bûne niga jî paş de diçin. Got me got ez gilikî we re bêjim lê dilê xwe nekin. Me got na kerem ke bêje. Got em êzdî ne me re xwedênasî nakeve. Xwedênasî sava me şerm e. Em ça miletê êzdî hevandina me baş qe ye. Em êzdî ne me re şerm e ev tişta wekî em bêjin îro hûn wê rê de diçin. Erê. Dibe wekî em dînê xwe diguhêzin. Me xwest jê re şiro vekin wekî xwedênasî ew dîngihastin nîne, xwedênasî ew emr e çimkî Xwedê ha dibêje kê bar bike divê Xwedê isa dinya hez kir kurê xwe tayê tenê da got kê bar bike ew nemire lê emrê herheyê bistîne. Û xwedênasî ew tiştekî sanayekî bende emr dixwaze, nek emrê ser vê dinê al emrek wekî wê padşetiya Xwedê de be, wekî wê herheyê de be xwişk birano. Û Xwedê rihê çavê me vekir wekî em bêjin me zanibû wekî heye emrekî dinê xêncî emrê ser vê dinê padşetiya Xwedê de. Me xwest wekî em bêjin jê re şirove kin wekî Em wê rê de diçin nek sava em bêjin dînê xwe me gihastiye ne mêzdîtiyê derketine em diçin çimkî Xwedê Îsa emir e. Navî pîroz be. Me hevekî xeber da û camêrî got eme got lawikno got baş were em terka vê xeberdanê bidin hûn riya xwe de ez riya xwe de. Hûn Îsa dihevînin ez jî Melekê Tawis dihevînim. Rastî dî me nexwest ewî camêrî eciz king. Me jî dît her da me xeber neda usa me hîşt em hatin gîştine cî çend sal keta ortê. Rokî usa bû wekî ew camêra nexweş ket. Nexweş ket. Min re têlê xistin ku caw kirine birê me çaxê tev min bû hîngê merî wan e. Min re têlê xist got têlê xistinek xwestine wekî em herin ew camêra dixwaze me bivîne. Û nexweş e, camêrekî baş êzdî emir da me mester çima neçin? Em rabûn çûne mala wan û em gava derda çûn xwişk-birano me dît wekî ê pêce cimet mala wan de to bîye. Ê pêce cimet mala wan de to bîye çavnihêriyê me ne lê gava me derî vekir em derda çûn Me esa texmîn kir wekî ne kona înçor em bêjin wekî em kê ne pê wê yekê em qebûl kirin yan kurê kê ne pê wê yekê em qebûl kirin mala xwe de wana em qebûl kirin bi navê Xwedê ça Xwedênas bi navê Îsa em qebûl kirin xwişk birano çimkî bê qedrekî mezin em qebûl kirin navê Xwedan pîroz be qedrê Xwedan qedrê meriva Mestir e. Qedrê Xwedan, qedrê meriva bilindtir e, navê Xwedan pîroz be xwişk-birano. Û wana wisa me texmîn kir wekî çawa em bêjin bona navê Xwedê wisa em qebûl kirin. Em der de çûn camêrê rabû destekî zorê wisa ya li wî kirin xax ji rabû ser piya. Erê gok herem kin pêş de werin. Ez çûm ku werê kêleka min rûnê, kêlekê rûniştim gote min Got tê bîra te wekî em rê rêva te pê powêzê ji Moskvê dihatin. Min got tê bîra min. Got hela min re gilîke bona wî Xwedêyî, bona wî Îsayê çaxê te digot emir e. Ez dixwazim bona wî Xwedêyî bibe, min re gilîke. Xwişk birano şikir navê Xwedan re Xwedê çi ber me vekir bû çi em bêjin me karibû me jê re giliyê Xwedê xebera Xwedê çend çiya xwend jê re şirove kir xebera Xwedê jê re danasîn kir û me got werin em dawa bikin. Gava me çok da wekî em dawa bikin xwişk birano navê Xwedan pîroz be qeweta ruhê pîroz bi ey ser me bû û bi Zimanê başqe me dawa dikir, bi qewateke zor me dawa dikir, qewat peyî ser me bû, me dixwest wekî ew dawa dada, ew nedihate dadanê. Min derbekî dada, em rabûn wekî rûnên, careke dinê ew qewat isa ser me bû wekî me nikaribû ew axût ew dawa dadana, me careke dinê çok da, me careke dinê dawa kir. Ha reçaxê ça me girtibû dil henavê me hindur ve xwişkbirano navê Xwedan pîroz be çimkî ew qewata ruhê pîroz bû hatibû wî cî şixla xwe dikir wî cî bijişkûçûna xwe dikir wî cî ew xebera çaxê me danasîn kiribû ruhê pîroz hatibû ça piştovan wekî bigihîne cî wekî dilê wan meriva keve navê Xwedan pîroz be. Û gava me dawa dada xilas kir, evî camêrî rabû gote neferê xwe go, go ez bende me, meriv im, vî qalbî de dijîm. Go diqe mesa bûve min hûn êşandibin, hûn tehl kiribin, xatirê we ketibim, min bibaxşînin. Û wisa bû wekî em bêjin ewên wê cimetê gişta wî neferê mala wî ew kê wira to bûbû yek ji yekê bexşandin dixwast bi navê Xudan xwişk-birano navê Xudan pîroz be wira keremeteka isa mezin bû wekî evî merî dilê xwe de Îsa qebûl kir. Wextekî evî mervî wekî digot riya te baş qeye, Riya min baş qeye, lê ew hate ser wê yekê xwişk-birano wekî ew riya gava Xwedê gazî me kiriye tê de ewî dît wekî ew rê rast e, çimkî nivîsar e, Ez im rê, rastî, emir, tu kes nayê cem bav Xwedê wekî pê min neyê. Ewî ew rastî wê derê wê hingê nas kir xwişk-birano. Ew rastî kete nava dilê wî û ew rastî fikrê wî gihast, ew rastî emrê wî gihast, ewî ew rastî dilê xwe de ew Îsa qebûl kir. Gazî navê wî kir, ber navê wî tabû, got Îsa ez dixwazim wekî tu dilê min de jî hebî, ez dixwazim wekî te nas bikim, ez dixwazim wekî tevî te bim, Xudan. Navê Xudan pîroz be, Xwedê ew rihe xilas kir, rihê çavê wî vekir, rastiya xwe jê re elem kir. Ew şevereşa kora ça nivîsare bela kir xwişk birano û hat ronayî, ronayî Xwedane hate nava emrê wî camêrî xwişk birano. Ewî camêrî ew ronayî dilê xwe de qebûl kir, hez kir û Xwedê jiyîn da wî merivî, emir da wî merivî. Emir, emrê padşatiya ezman e. Navê Xwedan pîroz be xwişk birano. Hingê em lehzekê jî cem wî camêrî rûniştin û xwe ve gote me got zivistan e, erd qerîm e got hûn rabin rê kevin herin. Em rabûn me xatirê xwe hev xwest em rê ketin hatin xwişk pirano du roj kete ortê carke nê min re têl hat got dixwazin dîsa te bivînin. Em rabûn dîsa tevî birayî çûne mala wana xwişk pirano em hingê gava cara dida çûne dî Ew camêra pê kîslarûdê di danê de balon pêvakirî bû di nikaribû bîna xwe xaxa hilkişanda çimkî di gelekî nexweşiya wî ser giran bibû. Erê çav me ket got ewan balon malona got giştê ancatêl kin. Gilê ancatêl kirin gazî kir pê deste ez bervê de nêzîk çûm kêlekê rûniştim. Gote min got min Îsa dîtiye. Îsa hatibû cem min. Min Îsa dît. Xwişk biran û navê Xwedan pîroz be. Min Îsa fehm kir wekî ewî gazî min kiribû, gazî me kiribû wekî em herin mizginiyê bide me wekî rasthatina wî tev Îsa qewîmiye. Wekî ewî Îsa emrê xwe de dîtiye, nas kiriye, qebûl kiriye. Şikir ji navê Xudan re xwişk birano. Ça wekî ew kulfeta Samaratsî çû gazî bajarvana kir got werin yek hatiye wekî pêxembereke wekî min çi kiriye emrê min çi heye gişt min re gilî kir. Gava ew cemet rabû hatin dîtin idî digotine wê kulfetê me re ne lazim e kî tu bêj bêjî weke em bar bikin çimkî em dibînin. Çimkî wana Îsa nas kir, bar kir, qebûl kir ku ew Mesîh e, navê Xudan pîroz be xwişk birano. Îro hingê ewî camêrî Îsa dîtibû, nas kiribû, idî ne lazim bû ekî me wî re bigota çika ekî Îsa kê ye. Edî ewî xaxa me re mizginî dida digo wekî min dîtiye ez nas dikim, hatiye cem min. Ewî ew mizginî dixwast bida me wekî hûn zanibin gav ez diçim hûn haş pê hevin wekî min ew rê, ew Îsayê wekî we digot min nas kiriye, min dîtiye, min dilê xwe de qebûl kiriye, ez bariya xwe navê wî dînim Û ha min dît wekî çiqasî şabûneka mezin nava wî emrê wî camêrî de hebû, çimkî min texmîn kir wekî ew camêrî dê ij mirinê nartse, çimkî ewî emr nas kiribû. Ewî ew rê dîtibû. Ewî ew qebûl kiribû xwişk birano şikir navê Xudan re û şa bû wekî Ça ser kutasiya emrê xwe, wekî digot riya min başqe ye ya we başqe ye, hevandina min başqe ye ya we başqe ye. Lê ewê rojê ew Îsayê çaxê bona navê me danasîn dikir, şehadetî dide ewî ew Îsa ewê rojê nas kir, qebûl kir, dilê xwe de baweriya xwe navê wî anî, ber navê wî çok dabû, gazê navê wî dikir û şikirî dida navê wî re xweş birano û ewî ew mizginî me re da. Navê Xudan pîroz be, wekî ew Îsa nas dike. Êdî ne lazim e wekî yekî dinê yekî mayîn jê re bêje sava wî Îsayî. Navê Xudan pîroz be xwişk birano. Gav em lehzekê jî kêleka wî rûniştin êdî em rabûn wekî rê kevin bêng. Me xatirê xwe hev xwest min pişta xwe dar da ha wekî êdî em derkevin herin. Ew birê me wekî tev me bû. Navî Temo ye, dawê Xadê ser wî be, ewî birayî pê sehriya min re kir got vegere ser pişta xwe de. Ez vegeriyam, min dîna xwe daye da wekî ew camêr destê xwe dirêjî min kiriye dixwaze destê xwe têke destê min. Ez careke din ê ser de vegeriyam, bervê de çû min destê xwe kire destê wî de, ewî gote min, got ez tu va, em birê hev in. Navê Xudan pîroz be, xwişk birayê min. Îsa, anîn em her yek cîkê her yek başqe başqe top kir anîn kirin bira û xwişk navê Xudan pîroz be. Ewî ser çûyîna xwe xwişk birano ewî Îsa nas kir û pê Îsa me re digotekî hûn birê min in. Ewî em kete nava wê birakê, nava birakiya Xadênasiyê xwişk birano, pê xûna Îsa, pê navê Îsayê Nûranî, navê Xudan pîroz be, wekî Xudan ha ev mecala da sava vî camêrî wekî ew camêr Xudan Îsa nas kir. Nama jî xwişk birano min eva ciya xand çaxê dibêje werine cem min hemûyê westiyayê û barkiran û ez ê rehetiyê bidime we. Navê Xudan pîroz be. Ewî camêrî ser kutasiya emrê xwe rehetî nava Xudan de dît. Nava Xwedênasiyê de rehetî dît xwişk birano, gelî gudarno, wekî hûn îro guhê xwe didine ser xebera Xwedê bar bikin, nava Îsa de, nava xebera Xudan de rehetî heye, emir heye, edlayî heye, şîrnayî heye, sebir heye, navê Xudan pîroz be, ew ji Padşê jorin me re tê dayînê bi destê Ruhê Pîroz. Îro wekî emrê te de heye, Ceribandin, îro wekî emrê te de, emrê te ne edil e, îro wekî dilê te ne rehet e, îro wekî nexweşê te hene, îro wekî tu ber pirsê giran sekinî, îro çetinayê de yî, îro tengasiyê de yî, îro telayê de yî. Xwedan Îsa gazî dike û dibêje, Werine cem min hemûyê westiyayê û bargiran û ez ê rehetiyê bidime we, nîrê min hildine ser xwe û ji min hîn bin, çimkî ez Şikestî me û dilmilehîm im û hûn ê xwe re rehetiyê bibînin, çimkî nîrê min rehet e û barê min sivik. Hûn ê xwe re rehetiyê bibînin, Xudan dibêje xwişk birano. Ha, îro ew mecal heye wekî tu gazî navê Xudan kî, îro ew mecal heye wekî ber navê wî tabî û bêjî Xudan ez hewcê te me, çimkî ez hewcê edlayê me, hewcê rehetiyê me. Ez dixwazim wekî. Rasthatina min jî tevî te hebe, ez dixwazim wekî te nas bikim, ez dixwazim wekî ez te bibînim Xudan dilê xwe de qebûl kim. Îro Xwedê ew mecal daye wekî dixwaze te re piştovankiyê û mertalkiyê bike, te re Xwedêkiyê bike, te re bavkiyê bike, xilasbûnê pêşkêşî te ke. Navê Xudan pîroz be xwişk birano, îro tu dikarî gazî navê Xudan kî, îro tu dikarî bihariya xwe wî bînî, bar bikin. Gelî xwişk birano bar bikin gelî gudarvano wekî xadênasî ew dîn gihastin nîne xadênasî ew meceleka emr e meceleka jiyînê ye meceleka gune bexşandinê ye mecala şabûnê ye mecala edlayê ye mecala şîrnayê ye navê Xudan pîroz be xwişk birano bira Xadê rêberî we bike rêberî emrê we bike riya we de tevî we ve Mertalkiyê emrê we bike navê Xudan pîroz be, şikir ji navê Xudan re xweş birano. Îro gele merî mecala ka hatiye nexweşî dinyayê de top bela biye, gelek Xwedê meriva ji dinê hildide. Lê xwazlama wî merivî wekî rast hatina wî tev Îsa qewimî ye. Wekî ew Îsa nas kiriye, wekî pê Îsayê nûranî emrê xwe temam dike. Çimkî ew xazilî ye, çimkî Îsa divê yê min bar bike, ew namire, her ke bimire jî wê qiyemetiyê bistîne. Qiyemetî, jiyîn, emir Îsayê nûranî ye, navê Xwedan pîroz be xwişk birano, şikir ji navê Xwedê re. Bira dawa diroz gê Xwedan ser we be xwişk birano bar bikin, Qebûl kin bihariya xwe wî navê herî zorîn bînin wekî Îsayê nûranî ye. Ti kes nayê cem bav Xwedê wekî pê min neyê Îsa dibêje pê Îsa tu dikarî rihê xwe xelas kî ber xûna wî ye Golgotayê wekî hatiye rêtinê dikarî tu ber bexşa wê xûnê kevî te re xilasbûn Pêşkêş ve navê Xudan pîroz be. Her ke tu bar bikî îro yê nexweş e gazî navê wî ke tengasiya xwe de divê tê gazî navê min ke ez ê bême hewara te, ez ê xilasbûna xwe nîşanê te kim. Xudan kê re bixwaze wê xilasbûna bijişkûçûnê qiyemetiyê bidê de. Xudan kê re bixwaze wê hekîmtiyê doxdirtiyê bike her ke tu bar bikî gazî navê wî kî navê Xudan pîroz be. Doxdirtiya rihanî bike, doxdirtiya vî qalbî de bike, hekîmtiyê emrê te bike, navê Xwedan pîroz be, xwişk birano, bira xwe dawa dirozgê Xwedê ser we ve, rêberiya rihê pîroz tevî we ve, şikir navê Xwedan re, xwişk birano ez Zebûrê de jî dixwazim Zebûra 27 serê çara ha dibêje. Tiştekî ji Xwedan ez dixwazim û ez heyra vê yekê de me, temamiya rojê emrê xwe de xana Xwedan de ez bimînim, ji dîndara wî ez têr nebim û heyra parêzgaya wî de bim. Navê Xwedan pîroz be xwişk birano. Ew meriv xazilî ye wekî hewcê van gotina ye. Hewcê van xebere wekî temamiya rojê xwe xana Xwedan de ew derbas ke navê Xwedan pîroz be temamiya rojê emrê xwe de xana Xwedan de ez bimînim ji dîndara wî ez têr nebim û heyra parêzgaya wî de bim. Navê Xwedan pîroz be bira dawa û dirozgê Xwedan ser we ve xwişk birano ha xazilî ye ew merî wekî hewcê van xebera ye hewcê wê yekê wekî rasthatina wî tev Îsa Xwedan hebe. Navê Xwedan bimbarek û pîroz be, dawa dirozgê Xwedan ser we be xwişk birano. Ez ha dixwazim xwişk birano wekî em bêne ser çoka gazî nava navê Xwedan kin. Bira Xwedan rem û kerema xwe emrê me de bike û me rêberî ke. Şikir ji navê Xwedan re xwişk birayê me yê delal. Aleluya Rebê alemê. Şikir ji navê te re Xwedanê min ê qenc. Razî nebûna rem û kerema te ku tu hindavî însan de hindavî meriva de didî kifşkirinê Xwedan. Ku telî tengiya meriva de tu têy hewara wan Xwedan Xwedê min Îsa. Îsa ku tu wê mecalê didî wekî rasthatina me tevî te heve bi çavê xwe em te bivînin te dilê xwe de qebûl kin bariya xwe navê te bînin navê te bimbarek û pîroz be Xwedan Xwedê min Îsa şikir ji navê te re Xwedan Xwedê min navê navê te de jiyîn heye navê te de emir heye navê te de qiyametî heye Îsa navê te bimbarek û pîroz be Xwedan Tu bi navê te Xwedan nexweş qenc dibin, bi navê te Xwedan kor dibînin, bi navê te Xwedan ker dibin. Bi navê te Xudan lal xeber didin. Bi navê te kotî paqij dibin. Bi navê te mirî qiyemetê distînin. Navê te bimbarek û pîroz be Xudan Xwedê min. Bi navê te însan dikare dikeve padşahiya Bavê te yê ezmana. Navê te pîroz be Xudan şikir ji navê te re. Gazî navê te dikim Xudan. Wekî ew cimeta îro gudariya xebera te dike Xudan. Tu bihariya wan bişidînî riya wan de tevî wan vî miqatiyê wan bikî Xudan. Bira heleqetiya wê cimetê tevî te hebe navê te bimbarek û pîroz be. Xudan wisa ji ew merivê wekî îro pişta xwe dane te bihariya xwe xebera te navê te naynin. Xudan rema xwe wan jî bike rihê çavê wan veke were hewara wan jî Xudan. Bira biharî têkeve nava dilê wan jî Xudan Xwedê min Îsa gunê wan re gune hesab neke bexşandinê pêşkêşî wan ke tu bidî xatirê navê xwe. Xudan ew merivê çaxê me xebera te jê re danasîn kir ça te hatî lê remê Xudan te xilasbûn pêşkêşî wî kir. Xudan Îsa jî tu dikarî hemû kesî xilas kî û jiyînê pêşkêşî wî kî. Navê te bimbarek û pîroz be Xudan bira dawa dirûzgê te ser wan xwişk û birayê me bin, ser wan gudara bin wekî îro gudariya xebera te dikin, bihariyê navê te dînin, ber navê te ta dibin. Wisa jî em reca dikin Xudan sava wan nexweşê xwe. Îro xemê kê hene Xudan? Yê dixwaze sava zarê xwe, yê dixwaze sava neferê xwe, yê dixwaze sava xemê xwe. Yê sava tengasiyê yê sava nexweşiyê Xudan îro hewcî ne gazê navê te dikin Xudan em reca dikin wekî tu rem û kerema xwe bikî Xudan dengê wan bibî Xudan cawa wan bidî bavê ezmana û vê yekê de bira navê te pîroz be navê te bimbarek be navê te bilind be Xudan şikir ji navê te re Îsayê nûranî razî ne em ji te ji rem û kerema te ji vê mecalê Xudan ku te pêşkêşî me kiriye. Muberke me rêberî ke bi navê Bav, Kur, Ruhê Pîroz, Alêluya, Amîn. Şikir navê te re Xudan. Dengê Xudan hat min ez rabûm ser xwe min berê xwe dawî ciyê herî pîroz. Dengê Xudan hat min ez rabûm ser xwe min berê xwe dawî ciyê herî pîroz. Çiyayê Siyonê tev bûye agir ez dişewitim bi agirê ruhê pîroz. Çiyayê Siyonê tev bûye agir ez dişewitim bi agirê ruhê pîroz. Dengê Xudan tev digere li ser avane dike xum û xumîn çi qasê zare. Dengê Xudan şêrîn çi haşmetkar e ez bûme heyrana wî. Ez bûme heyrana wî. Dengê Xudan tev digere li ser avane dike xum û xumî çi qasê zare. Dengê Xudan şêrîn çi haşmetkar e ez bûme heyrana wî. Ez bûme. Werin hemû gelno bi dilekî paqij em berê xwe bidin ciyê herî pîroz. Werin hemû gelno bi dilekî paqij em berê xwe bidin ciyê herî pîroz. Perestgeha Xudan bûye canê me em dişewitin bi agirê ruhê pîroz. Perestgeha Xudan bûye dilê me em dişewitin bi agirê ruhê pîroz. Dengê Xudan wekî brûskê davêje erd û ezman bi dengê wê dihêje. Dengê Xudan xezalan dide zayîn em jê re diperizin em jê re diperizin. Dengê Xudan wekî brûskê davêje erd û ezman bi dengê wê dihêje. Dengê Xudan xezalan dide zayîn em jê re diperizin em jê re diperizin. Şikir be Xwedê re gelê xwişk birayê hezkirî. Bo navê mecala Xwedê daye me em xebera Xwedê bibîn. Ez şikirê dime Îsa wekî dîsa mecal da wekî em bona mizgîna wî, bona padîşahtiya wî, bona xebera wî, rastiya wî danasîn kin. Werî îro piştî Xwedê dixwazim bona dua hinekî xeber dim. Ça dikarê merî dua bike, ça rast e dua bikin. Îsa me hîm dike. Xebera Xwedê me hîm dike duakirinê. Îsa got çaxê hûn dua dikin, berî dua bibexşînin, wekî we bê bexşandinê, wekî hûn nebexşînin, Bavê min ê ezmana we nabexşîne. Wekî em îro xemê xwe dua dikin, îro bona zarê xwe, bona şixulê xwe yan bona jiyana xwe, bona emrê heta hetayê padîşahtiya esmana dixwazin. Lê me da edlayî tune, me da yektî tune. Duayê me nayne bihîstandinê çimku pêşiya duayê me tê girtinê, gune nahêlin duayê me bêne bihîstandinê. Bona wira însan gerekî berî her tiştî ber Xwedê tobe ke, ber Xwedê dilê xwe birêje, ber Xwedê bibexşîne wekî ew jî bixwaze bexşandinê. Îsa gote şagirtê xwe got heta niha we nexwastiye. Pê navê min bixwazin hûn çi ji bixwazin hûn ê bistînin. Wekî em navê wî de bijîn, xebera wî de bijîn, emrê wî de bijîn. Em bixwazin ça ew dixwaze, em bixwazin ça xebera wê pîroz dibêje, lema jî duayê me yê Xwedan bibî. Em dixwînin kitêba pîroz de xeberdana şagirtê Îsa teva Îsa bona hînkirina dua û xwe dikarin Mizgîniya Meta da bixwînin bona hînkirina dua. Dibê çaxê hûn dua dikin bîna pûtpariza nebin. Ekî gelek dua dikin ewan tirê gelek dua kirinê wê bibîn. Yan çaxê hûn dua dikin berî her tiştî gelî xweş birin gerekî xwe ene nekin ber neynîka rihê pîroz ber xebera pîroz xwe gelo ez dua dikim ez xwe xwe edlaya Xwedê da me. Îsa serê 80 da Yuhena 29 xebera 29 got Bavê min her tim dengê min dibî çimku ez çi dikim wî xweş tê. Gelo em çi dikin, çi difikirin, çi dişmîş dibin, Xudan xweyê me xweş tê. Lema berî dua kirinê gelî xweş bire em xwe gerekî ene nekin. Nivîsara kitêba pîroz da edlaya we teva timama hebe û pîrozî bê kîjanê kes Xudan nabîne. Wekî malekî de edlayî tune be Îsa got, ew mal nasene. Ekî padîşatî ger yektî tune be padîşatî namîne. Lema Îsa şagirtê xwe hîn kir ça ez bavê xwe yek in, isa jî hûn yek bin. Ça ez bavê xwe da dijîm xebera wî dikim, çi bavê min dibêje esa ji Xudan dixwaze wekî bona duakirinê em kêrhatî bin bona bihîstinê. Îsa zaf cara xebera Xudan da dora nivîsar e guhê kê heye bira bibihîn. Guhê dilê me vekirî be em dengê Xudan nas kin. Dengê şivanê qenc nas kin. Çimku Îsa got, Pezê min, bexê min dengê min dibihîn û peyî min tên, peyî yê baş qe naçin. Îro zaf lazim e gelî xwişk birayê min wekî em dengê şivanê qenc nas kin. Peyî dengê baş qe neçin, rêça wî de herin. Gumana me ser kerem û rehma Xudan be. Çimku lazim e gelî xwişk bira berî her tî em zanê wekî bê biharî em nikarin yê nêzîkî Xudan dibe kekî bihar kekî Xudan heye û kê rica dike yanî dixwaze ji Xwedê Xudan ji Xudan distîne. Çax em kitêba pîroz dixwînin dihatin nexweşê xwe dianîn Îsa digot bîna bihariya we were be. Hûn ça bihar kin wê sa were be. Biharî ji keremeke ji Xwedê de bihariya me ser xebera Xwedê ye. Bihariya me ser sozê Xwedê ye ku Xudan soz daye. Îsa got û pê navê min bixwazin û em îro ber Xwedê disekinin dua dikin. Ki em kitêba pîroz dixertin şagirt xwe re bijartin serê 22 de Lûqî nivîsar e wira xebera 31ê Îsa gote şagirtê xwe Şemhûn Pêtros got Pêtros lem bixwînin ka wira xebera Xwedê ça me hîn dike. Lema zaf lazim e gelî xwişk bira wekî ew ê ewan dua de em hişyar bin. Şemhûn Şemhûn vaye mîrê mîrê cin xwest wekî we bêjîngê xe. Lê min bona te dua dikir. Kes tune bû. Hingî bona şagirtê Îsa dua kir. Xaxa Îsa. Dêna Xwedayê de mîrê cina tê îznê dixwaze wekî bêjîngê xe. Wekî bêjîngê xe bela ke. Lê Îsa got min bona te dua kir wekî tu bihar kî û wekî ku vegerî ber dilê birê xwe de bê. Em îro dêna xatinê de wekî ev nexweşiya ser vê dinê, ceribandinê ser vê cinê zêde dibin. Mîrê cin dizanê wekî wedê wî kin maye. Xwedê cehenem çênekiriye bona meriva, cehenem çêkiriye bona mîrê cin û qulix çê wî. Ew dizanê wekî wedê wî kin e, ew bîna gurekî devxûn pey Xwedê xofa ketiye, ew bîna gurekî devxûn berî wan ketiye kê rastiyê de dijî, rastiyê nas dike. Lema Îsa got dua kin wekî hûn nekevine ceribandina. Duayê ber bi Xuda me ji ceribandina azad dikin. Ceribandinê hebin Îsa got, lê dua kin çimku qalb miqabilî rih e, rih miqabilî qalb e. Rihê me ku xebera Xwedê qebûl kiriye, yanê fikra me nû bûye, yanê dilê me de padişatiya esmana xebera Xwedê dijî, lê em dijîn vî qalbî de, ev qalbê me jî xwastina xwe dixwaze. Xwastina qalb, xwastina rih ne yek e. Lem ev qalbê me zaf cara siz dibe. Ev qalbê me miqabil diçe. Lema Îsa şagirtê xwe re got, Dua kin, wekî hûn ceribandina tab kin. Çiqa emrê Îsên ser vê dinê ye, ceribandin e. Û ewan ceribandin em dikarin al dikin, tenê pê dua û bihariyê, pê rehm kerema Îsa, çimku ewî dinê al dikiriye. Gote şagirtê xwe, herin evê mizgînê timama re bêjin, Min dinê al kir, min re hatiye dayînê hemû hikim erdê û esmên. Şikir be Xudan xayê me re, şikir be bona kerema Îsa. Wekî ew derî vekiriye gelî xwişk bira, wekî dengê zarê xwe Xwedê dibihî. Dengê zarê xwe şivanê qenc dibihî. Ew derî ewî vekiriye ew xwe ew derî şikir şikir be Xudan xayê me re. Bira navê wî pîroz be. Îsa ser şagirtê xwe em dixwînin serê 11 de şagirta gotê me hîm ke em ça dua kin. Lûqa serê 11 de. Got hûn ha dua kin. Bira navê te pîroz be bavo. Bira padişatiya te bê. Bira emrê te be. Berî her tiştî gelî xwişk bira dilê xwe de em Xudan pîroz xwayî kin. Çimku Xudanê me pîroz e. Got navê te pîroz be. Dilê me de, fikrê me de, gelî dayika, gelî xwişk bira, navê Îsa bilind be. Navê Îsa pîroz be. Em çiqa biçûk bin, em çiqa êlim bin. Em çiqa dilşikestî bin ber Xwedê, heqa rihê me yê şa be, heta rihê me yê qewatê bistîne ji Xwedan xweyê me bi kerema xwe, bi qewata rihê pîroz, wekî duayê me çine ber kursiya Xwedan, şikir be Xwedan re. Em dibînin serê 20 xebera 26 serê 8 Îsa got ji rihê pîroz alîkariya we da tê. Hûn nizanin çi xeber din. Hûn ê pê zimanê başqe xeber din. Lê Xwedê dizanê da. Yê ku ew sirrê veşartê dilê we de ne, xemê we qenc xeber de ber bav Xweda. Saj gelek cî bine rihê Xwedê, pê rihê Xwedê, pê qewata rihê pîroz pesnê Xwedan bidin. Razîbûn wê bidine Xwedan. Wekî tiştek me êşandiye, yanê tiştek me dêşîne, yanê tiştek nav çîtiyê dikeve orta me û Xwedê de, em belkî tobe kin. Em belkî bibexşînin wekî me bî bexşandinê. Em gelkî sûcdar nekin, loma nekin, wekî loma me neyê kirinê. Gelî xuşk bira berî duakirinê zav rast e qenc e, wekî însan xwe ene neke ber xebera Xwedê. Dêna xwe bidê dengê me Xwedan dibî. Hûn cewaba duayê xwe distînin. Wekî hûn ji Xwedê distînin. Hene pirs em dua dikin, Xwedê zû cewabê dide. Hene pirs Xwedan wade lazim e, wekî ewan cewabê bistînin. Lema Îsa got, sebir we re lazim e, wekî hûn rihê xwe xilas kin. Çimka ewan roja da hê lazim e gelî xuşk bira xebera Xwedê dilê xwe de xwayî kin. Wekî hûn xebera min pê sebirê xwayî kin, ez ê jî wan ceribandina da we xwayî kim ku têne ser vê dinyayê. Sajî em dixwînin serê 21 de gelî xuşk bira bona rojê axiriyê Îsa gote şagirtê xwe xebera 34 da miqatî xwe bin nebe ku dilê we xwarin vexwarinê re û xemê dinyayê re girêdayî be û nişkê ve ew roj ser we dabî. Vira dîsa dibêje çimkî ew ê ew ê rojek ew roj bîna wê nişkê ve be û hişyar bin her tim dua kin wekî hûn bikaribin ber Xwedan kurê Îsên bisenin çaxê cara da pê. Cara duda çaxê Îsa bê gelî xûş bira. Ew dî nay guna nabexşin, ew dî gune bexşandine. Ew dixwaze em azayê da bijîn, wê bê bûka xwe hazir bibe. Ê du bûkan kincê xwe hazir kiriye, kincê spî xwe kirine, rastça Xwedan qebûl kiriye, nûra Xwedê ser wan e. Ewana şa dibin, dinê wê bigirî, dinê wê cerbandina dihere. Lê Îsa got, çaxê evan tişta têne serê dinyayê û serê xwe bilind kin, çimku xilasbûna we nêzîk dibe. Ez wisa texmin dikim ça xebera Xwedê dibêje gelî xuşk bira zûtirê Xwedan xweyê me ewra we wê bê ne ku merîkî bibe wê bûka xwe hilde ser wê dinyayê. Çimku Îsa got hatina min a duda da her kes wê bibîne. Nişkê we ça birûsk birq vedide. Tê xuyanê dûr wesa jî her kesî wê bibîne. Bona ew ê rojê gelî xûş bira timamiya bihariya me, timamiya cefayê me ser vê dinê, bona roja hatina Îsa hazirbûnê we girêdayê me. Heke em hazir bin, bikevine padişatiya esmana û heta hetayê wira wer bin. Wira êdî êş tune ne, wira cerbandin cefa tune ne, hêstirê me Îsa soz daye, wekî em bigirîn ser vê dinyayê bona xwe, bona zarê xwe tê bîra we, çaxê çi Urşelîmê Getsemanê dua kir û paşê xaç kirin, dizêrandin, dibirin wekî Golgotayê xaç kir û kulfetê Urşelîmê digiriyan. Vegeriya sewan kulfeta de got, negirîn bona min. Bona xwe bigirîn, bona zarê xwe bigirîn. Ez zamê de ji ku hatime, ku de diçim. Ew ji esmana hat, bû merî gelî xûşk birayê min e hezkirî. Bûne meriya, bû gorî qurban, bona gunê min we. Û mirin alt kir, gune alt kir, mîrê cin alt kir. Roja siya ji mirinê rabû, şagirtê xwe topî ser hev kir, wan ra gotê de dûr neçin. Dîsa gote wan dua kin, hîviya sozê bavê min bin, hîviya rihê pîroz bin. Ewana dehe roja wira nivîse yektiyê de dua dikirin. Yektiyê de ewana dudilî nedibin. Ewana dizan bihar kirin wekî Îsa ji miriya rabûye. Îsa wan ve eyam cûre cûre tem wan xeber da 40 rojî bona padişatiya esmana ewana hîviyê bûn. Û em dêna xatinê de wekî ewana wê yektiyê de bûn. Ewna ewê hezkirina Îsa da bûn. Ewê gumanê da bûn. Gelî xwişk bira çiqa şagirtê Îsa hebûn. Wira diya Îsa wira bû, birayê wî wira bûn. Wira 120 merî bûn dua dikirin. Em dêre xwedinê serê duda karê şandiya da roja pênciye hesab Rihê pîroz ser cimeta Xwedê da rijiya. Nûra Xwedê ji esmana hat. Bûyîna civînê bû. Civîna Îsa 2000 sal pêş da. Ew jî 2000 salî dî xilas dibe. Nêzkaya hatina Îsa ye. Lê civîna wî çavê hatina Îsa şikir be Xudan re. Gelî xweş bira, bona me biharmenda, bona me zarê Xwedê. Ew roj roja lape zire ew e qewat e. Wekî Îsayê bê û bûka xwe ser vê dinyayê hilde. Lazim e wekî bûk karê xwe bike. Bûk hazir be. Wekî zavayê bê wê bibe. Çimku bûka wî qîmetekî giran hatiye kirînê. Hûn pê xûna Îsa hatine kirînê. Hûn pê kerema wî hatine rast kirinê. Ewî mirin alt kir û afû kir gunê me şikir be Xudan re. Lema gelî xwişk birayê min e hezkirî lazim e wekî em hazir bin hero. Em çaxê dixûnin karê şandiya da şagirtê Îsa paşî hatina Rihê Pîroz çaxê hatine nixumandinê bê qewata Rihê Pîroz ewna her tim dua dikir. Ewna her tim tev hev yekiyê da bûn û em dixûnin serê sisiya da Petros Hovanês çûne seheta niha dua kir. Ewna dua dikir û duayê wan Xudan dibihîst. Ewna çon dêne xwe de bederê parizgehê yek rûniştibû 40 salî seqet nikaribû piya neçûye. Û nêzîk bûne ji rûniştibû pere berav dikir. Rem ji xelkê dixwast. Lê çaxê Petrus Yuhna derbas bûn. Got dêna xwe dana kî tiştekî ji wan bixwaze. Petrus gotê da perê min tune, zêrê min tune, çi heye ez ê bidim. Pê navê Îsa Nûranî rabe ser nigê xwe û destê wî girt li bir bilind kir. Pesnê Xuda da teva Petrus Yuhna kete parizgê da şad dibû, banz dida, firnaq dibû çimku emrê xwe da piya neçûbû, seqet bû heta 40 saliya xwe. Çaxê cimet top bû ser Petrus Yuhna dêna xwe danekî cimetê doran kiriye gotine cimetê hûn çima me dinêrin? Me pê qewata xwe nekiriye. Me pê kerema Îsa kiriye. Eva ew Îsayê we xaç kiriye. Eva bihariya ser wî ye, bihariya ji wî tê. Wekî nigê wî qenc kirin û wê ji pesnê Xwedê dide. Ewna walî we hişyar bûn. Çimku em gerekî her tim bîr bînin wekî hemû şikirî keremetê Xwedê da. Hemû şikirî navê Îsa re, hemî mezintayî navê Îsa re, çimku hikim wî re hatiye dayînê. Ew derdana digere wekî dagire, morke bide xebatê û pesnê wî ser vê dinê bê dayînê. Evan rojê axirê gelî xwişk birayê min, Xudanê hê keremetê mezin bike, miriya jî rake, nexweşa jî qenc ke. Qe koronavîrusek jî çar Îsa nake çimku Îsa pê birînê xwe, pê xûna xwe pîroz em afû kirine. Nertirsin Îsa got tenê bihar kin, şikir be Xudan xweyê me re. Wan pê li henevira cem me hebû nexweş têlê xistin cewab kirin digiriya kulfeta wî digot birêşî ku dua kin mêrê min qolayî ye komayê de ne lê çaxê civînê re gotin wira xwişk birayê wana me jî piştî Xwedê dua dikir heftê kete ortê de têlê xistiye şa dibe şikiriyê de Îsa dibê mêrê min hatiye mal. Şikir be Xwedê re teva me şikiriyê bine Îsa çimku Îsa ew ê nexweşiyê ji dikarê qenc dike. Gelî xwişk bira hemû hikim Îsa re hatiye. Hinek wê pê nexweşiyê em nabêjin wekî em nexweş nakevin. Em nabêjin wekî roja me hat em ê herin lê em dizanin de wekî em ku da diçin. Em naçine ne mirinê em diçine jiyana herheyê. Wekî Xudan me hilde jî gelî xwişk bira gumaneke mezin heye ser Xudan. Lê wekî hemû meriv nexweş nekevin nemirin gel û halê wê dinê ça be em xebera Xwedê dibêje heqê guna mirin e. Temam wê bimirin. Lê gelo ku da diçe Îsê. Îro ba me şînek hebû em çûbûne ser şînê birakî me nexweş balîçê dabû lê serma kiribû nexweşiya ew nebû. Serma kiribû gelek çetin bû bona wî nî. Îja çaxê kulfeta wî digiriya dua dikir. Me ji mal da dua dikir. Xwişkekî rihê pîroz pê re dibêjê de wekî ez ê Têlmanê Têlman biherime me xwe navî Têlman bû lawkê qazana Xwedan hilda cem xwe. Rast e, me şîna xwe kir, jina wî digiriya, zarê wî digiriyan xwe xwe 50 çend salî bû, lê Îsa şehadetî da wekî min hildaye, gelî xwişk-bira. Ew xazirîke mezin e wekî meriv pê Xwedê dimire. Xazil wana kê pê Xwedê dimire. Ne xazil wan meriya wekî dimirin Xwedan xayê xwe nas nakin û teva Xwedê lev nehatine. Lema Pavlos şagirtê Îsa dibêje, Ez tewaqe we dikim, ça ki yalê Xwedê da şandî tev Xwedê lev werin, pê Îsayê Nûranî yê ku gune nizanbû, bona wî bû bexwa qurbanê bexwa guna, wekî hûn pê wî teva Xwedê lev werin. Bira Xwedan arîkariya me da were her tim em duayê xwe da bîr bînin gelî xûş bida, wekî em azayê da bijîn, edlayê da bijîn. Em çaxê dixûnin serê deha dîsa karê şandiya de emrê şagirtê Îsa de cemeta Xwedê de berî 2000 sal pêş de heta îro keremetê Xwedê ser topa dinê zehf hatine kirinê. Merîk hebû, merîkî ser sersed navî Kornelius wira nivîsa ew merîkî Xwedê xof bû. Ewî mala xwe va dua dikir. Ewî gelek xêr dikirin. Ewî alî kesî ba dikir. Lê dua dikir her tim. Nivîsara çaxê dua dikir, ewî Îsa nas nedikir. Ewî bihîstibû bona Xwedê. Îro gelek bihîstinekî Xwedê heye. Lê derê bi Xwedê naskirinê tenê Îsa ye. Çaxê dua dike mîlaket tê ciha bay dibê Kornelius dibê duayê te hatine beperê esmana Xwedê duayê te bihîst bişîne pey Petrus mala filan kesê de dimîne wê bê te re xeberê bêje tu û mala xwe xilas bin. Şikir be Xwedan re gelî xûş bira çiqa lazim e wekî meriv Xwedê xof be, meriv gumana xwe dane ser Xwedê û her tim dua de be. Evî camêrî dua dikir. Em çaxê dixûnin Petrus xaxa çaxê ew ciha stand hate mala Kornelius ma ecêb mayî tevî şeş bira jî hatibûn wekî şede bûn. Çi ku Xwedê mala Kornelius da kir. Ewî jî du roja rê hatibû lê meriyê xwe top kiribûn. Timam hîviyê bûn ka Petrusê bê çi bêje. Hûn dikarin ev ê serhatî ev ê bixûnin serê deha da karê şandiya da. Gelî xwişk bira. Çaxê şiro vekir Petrus gotê da got ez niha dizanimê da. Wekî ji hemû mileta kê ji Xwedê dirtese û rastiyê diqetîne, rastiyê dike, rastiyê de dijî, ew Xwedê xweş tê. Berê cuya tirê wekî ew in tenê miletê pêhêja, ew in tenê miletê qewat, miletê Xwedê. Lê Îsa bona hemû mileta derî vekiriye. Îsa Xwedayê hemû meriya ye. Ewî xuliqandine em, gelî xwişk birayê me. Û wira Petrus xaxa şagirtê Îsa Rihê Pîroz çaxê ser banewî dua dikir, Xwedê nîşan kir, pê re vekir, wekî çi ku Xwedê temiz kir, tu qilê gemar hesab neke. Çimku bar Xwedê gelî xwişk birayê me ferqî cidayî tune, hemû milet yek in. Hemî bendê serres gunekar in û çaxê ji gunê xwe vedigerin, remê ji Xwedê dixwazin. Xwedê remê dike û cewaba duayê wan dide. Û em çaxê wê derê dixûnin, Petrus gotê da rastî got, Ez niha dizanimê da wekî hemû meriyê ku Xwedê dirtise û rastiyê da dijî, Xwedê duayê wan dibî, ferqê nake wan. Û çaxê xebera Îsa dayasî kir, wekî Îsa bona gunê we miriye, wekî Îsa we xwe xwe xaç kiriye, çend nav we da bûye, ana bona bexşandina zona çaxê bihîst gelî xwişk birayê min e hezkirî. Dilê wana êlim bû ber Xwedê, şikest ber Xwedê, dil şikestî bûn. Dêna xwe danê da Pêtr got, got ber Xwedan. Pêtros hê giliyê xwe dirêj dikir. Pêlos hê xeber da bona mizgîniya Îsa. Lê em wira dixûnin wisa xeberê de nivîsar e wekî Rihê Pîroz ser timama de peya bû û timam pê Rihê Pîroz tijî bûn, zimanê başqe xeber din, pêxembertî dikirin, pesnê Xuda didan. Şikir be Îsa re bona rem keremayî, bona rastiyayî me de vekiriye. Gelî dayika, gelî xwişk-bira, ez dixwazim xebera xwe îro xilas kim. Bona dua wekî Xwedê me re vedike îro. Wekî em bona zarê xwe dua kin. Wekî bona cihala dua kin. Çimku mîrê cin. Îro mecal gelek çêkirine pê înternetê. Gelek mecalê xirab hene. Wekî cahil dikevine wan înternetê de, wekî dikevine wan tiştê neqenc de têne girêdanê pê ve guna ve û gelek diçin xwe dikujin, gelek hinda dibin isa. Îsa got dua kin bigirîn bona xwe, bona zarê xwe. Bira Xudan ew ê kerema xwe me bike rema xwe. Wekî em kûr sewrax din çima Îsa gote jin kulfetê Urşelîmê bigirîn bona zarê xwe. Ewî dizanbû wekî paşî çoyîna wî esmên. Wê Îsa qebûl nekir, wê bihariya xwe Îsa neynin, wê bêne zêrandinê û gelek wê hinda bin. Îro jî dinê tê se axiriyê êdî her tişt çi ku nivîsare tê sêrî gelî xûş bira. Lê zarê padîşatiya esmana, zarê wekî di Îsa nas dikin, wekî ewana tehm kirine padîşatiya esmana hezkirina Xwedê. Ewana nikarin hêsa razê. Ewana gek şev û roj dua kin, şikiriyê bine Xwedê, pesnê Xwedê bidin bona azaya Îsa me azad kiriye. Îsa jî bona zarê xwe, bona cahilê me, bona miletê me em dua kin wekî Xwedê tobekirinê bide miletê me. Rihê pîroz bîna baranê çilkabanê birje ser miletê me wekî xulikdarê xwe nas kin. Ji guna vegerin, ji hebandina pûç vegerin, ji pûta vegerin, Îsa qebûl kin, afûbûna guna bistînin, padşatiya esmana war bin. Ez dixwazim teva we dua kim gelî xwişk birayê min gudar temaşanê hêja lê wekî hinek ji yekê ji wekî qebûl nekiriye Îsa yan teze dibî yan dudilî dibe gelî xwişk bira yan êş û derdê wan hene cex nexweşiyan hene bihar kin gumana xwe dane ser Xudan Îsa nivîsare gumana ser Xwedê me şermiyê nahêle gelî xwişk bira Îsa got Îsanê ber bi min bê ew be naçe ça dê ewladê xwe bihêle Îsa got ez we nahêlim şikir be bona rem kerema Îsa şikir be bona xûna wî ya pîroz îro jî ew kêleka bav xwe de rûniştiye bona me qenc xeber diye em ê berê xwe bine Xudan xweyê xwe gumana xwe dane ser Îsayê nûranî wekî mirin alt kiriye gelî dayika gelî xwişk bira û bona xwe û zarokê xwe bona miletê me ke dero dero bûne de ji ew ê çekî hijme nakin ew yekê me dizêrînin ew jî nizanin çi dikin Îsa ser xaç got bavo bibexşîne ew nizanin çi dikin ew ji kereme ji Xwedê re wekî hûn bikarin bibexşînin çimku cara berê nava miletê me de ji digot dibe dewsa qencî qencî kirin ew karê hemû meriye lê dewsa xirabî qencî kirin ew karê mêrê çê ye wekî me re bêjin gelî xweş bira Îsa got min re jî gotine çimku ew nizanin wekî xuliqdarê wan hatiye bona wan cefa dîte bira navê wî pîroz be bira her tiştî de navê wî bilind be gelî xweş bira fikrê me de dilê me de cê pêşê emrê me de ew e gelî xweş bira çimku ew e emr em bona zarê xwe bona cahilê me dua kin Xudan arî min weke amîn. Şikir be te re padşahê erd û esmana. Em ber te ta dibin bav û pênavê Îsa nûranî teva xwişk û birayê xwe. Kê ku îro ev ê şehadetiyê dibî, kê dengê mizgîniya te qebûl kiriye, gumana xwe datine ser kerem û rehma te, bide ber bexşa cefayê xwe Golgotayê. Wekî te mirin alt kiriye, wekî te hemû nexweş qenc dikî îro jî dîsa ew Xwedayî wekî pişta xwe bine guna, berê xwe bine rem kerema te gazî te kir, afûbûna guna bistînin, bexşandinê ji te bixwazin û nexweşê xwe jî ji te qenckirinê bistînin. Şikir navê te be. Dengê zarê xwe bibî, yê ku bihar dike gumana xwe datine ser te, yê tu ber bi te tê Îsa Nûranî em rica dikin. Bona zarê te dayme, bona qîzbûkê te dayme, bona nebiyê te dayme para te ne. Bona xwişk û birayê me wekî hê te nas nakin, qebûl nakin, gelek îro miqabil diçin Xudanê min, bide ber bexşa cefayê xwe, ew nizanin çi dikin, bibexşîne bavê min, qewatê bide min û zarê xwe jî wekî em bibexşînin ça te em bexşandin, wekî em gumana xwe dane ser ram kerema te, çimku hatina te nêzîk dibe. Me bê bê guman nehêle xulqdarê min, em xwe li pesê ne ram kerema te. Ew nexweşê ku îro hene xweyê min î qenc, cûre cûre nexweş îro zêde bûne, lê çavê me destê te yî birîndar e, xebera te kamil da nivîsar e. Pê birînê te em qenc bûne, şikir be bona birînê te, şikir be bona rabûna miriya, mala te ava be, bona vî diayê wekî te bihîşt xayê minî qenc, bona ew zilamê ber te ta bûne, dilê xwe ber te vala kirine, gunê wan bibexşîne, rehmê bike, pê nûra xwe mor ke rihê xwe yê pîroz, wekî bine zarê padîşatiya esmana. Çavê wan hatina te be, şikir xuldan xweyê min navê te yê pîroz re. Bavê Kur, Rihê Pîroz, Alêlûya, Amîn. Mirovek hat dünyayê Yê ku êşan nas kiriye. Ew biçûk hate dîtin û me wî nas nekir. Wî êşên me kişand canên me hilgirt me got qey ew hatiye ceza kirin. Wî êşên me kişand canên me hilgirt me got qey ew hatiye ceza kirin. Newerin, newerin, wan destên qirkirî maç bike. Newerin, newerin, wan lingên qirkirî maç bike. Newerin, newerin, wan destên qirkirî maç bike. Newerin, newerin, wan lingên qirkirî maç bike. Xudan bo gunehên me canê xwe da ber mirinê. Wî xaçê da pişta xwe ji bo me ew ê şiya. Xwedê cezayên me hemûyan da ser wî û em bi birînên wî şîfa dîtin. Xwedê cezayên me hemûyan da ser wî û em bi birînên wî şîfa dîtin. Werin wan lingên qutkirî maç bikin. De werin, de werin wan destên qutkirî maç bikin. De werin, de werin wan lingên qutkirî maç bikin. Xemgîn ev dilê min bo vê yekê dinalîne. Îsa ji bo me mir da ku jiyan bide me. Her dilopa xwînê ku dirje erdê ew berxê Xwedê ye ji bo me bûye qurban. Her dilopa xwînê ku dirje erdê ew berxê Xwedê ye ji bo me bûye qurban.